Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV îşev dîsa ez hevkarê min birêz Mamosta Ebdulbaqî Husênî û her wiha du mêvanê me yê hêja em ê bi we re bin. Her gav her carekî ku em dibêjin pirsê we û têbiniyê we dê bernama me dewlemendtir bike. Pêşiya ku em biçin bernama xwe vîdeoyekî kurt ê me li ser mijarên ku em ê îşev li ser biaxivin ew heye em bi hev re gudariya mêvanê xwe kin, li gudariya vîdeoya xwe kin û paşê jî em ê bi mêvanê xwe re dest bi bernameyê bikin kerem kin. Belê, mêvanê me bînin ekranê. Belê. Birêz Axîn Welat û birêz Faysal Heso hûn her du jî bi xêr hatine ser sera ser çave. Mamosta Elbaqî tu jî bi xêr hatî carekî din. Pêşiya ku em dest bi bernama xwe bikin eger bikaribî bi kurtî behsa bîbîyografiya her du mêvanê me bikî baş dibe. Paşê jî em derbas bikin. Belê. Gelek spas kek Mîrza, temaşevanên hêja, temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya hûn te bi xêr û xweşî hatin. Îro du mêvanên ezîz li gel me nin. Em hêvîdar in ku em her çar bi hev re tiştekî baş bo we pêşkêş bikin. Ez ê hinekî kurte jiyana Mamoste Feysel Naso destpêkê bixwînim, paşê kurte jiyana Axîna Welat. Axîn Welat. Fêsal Nehso xelkê me yê xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye ji mêj ve di warê siyasetê de mijûl dibe. Heta vê dema dawî jî endamê komîta navçeyî bû di Partiya Demokratîk Kurdistanî Sûriya. Ewî zêdî sîh salî kar kir bo kar bi destekî di di daîra malî de li Qamişlo, mirovekî nas bû li Qamişlo wek karbidest. Dema dawî hat qedexekirin ji wezîfa xwe bi bi engoya ku mirovekî endame di komelak siyasî dî ne mehzûr yanî an jî bê bê destûr. Gelek sala di warê me mafê mirova di kar kiriye û vê dema dawî de piştî şoreşa Sûrî 2011 di warê aştiya gelî de an jî silm el ehlî de kar kir. Du cara hatiye girtin wek mirovekî siyasetmedar 2009 hat girtin dîsa ji ber ku siyasetmedar bû wekî dî jî di sala 2011 hat girtin ji ber ku wî gelek xort didehfandin ku xwepêşandanan bikin dijî rejîma Beşar el-Esed. Ew mirovekî ji malbateke welat niştiman e, malbateke Kurd nas in ku şerê Tirkiya bi dehê sala kirine ji malbata Şeref Eliyê Yûnis e. Û bi rastî jî gelek mirovên hêja ji vê malbatê derketin di warekî niştimanî welatperwerî kar kirin. Îro roro Mamoste Fêsel Naso li Elmanya dimîne û dîsa jî mesela siyasî dişopîne. Mamoste Faysal ev bi kurtî min derbarî jiyana te ger tiştekî zêde li cem te hebe paşê dikanê bînî ziman. Ez gelek dixwazim vê gotinê te. Ser çava. Wekî dê hevala me Axîn Axîn Welat mirovek nas e gelek xelkên gelek xelkên nivîskar torevan wê dinasin. Ji xelka me yê Efrînê dîsa ji Rojavayê Kurdistanê xelka Efrînê ji li Kefer Cennê ji dayik bûye gundek dora wê. Xwendina xwe yê sereteyî tevayî bi li Efrînê qedand paşê çû Helebê li zanîngeha Helebê. Beşê zimanê erebî xwend, edebiyat û zanistên mirovî. Ji biçûkanî ve qedexekirina zimanê kurdî bala wê dikişand. Ji ber vî hawî bala xwe gelekî da zimanê zikmakî, zimanê dayikê ku karibe rojekê ji roja bi wî zimanî binivîsîne û bi rastî jî hewldan da gelek pirtûkên kurdî xwendin da ku ya asta ku bibe helbestvan û helbestên bi kurdî binivîsîne. Sala 2000 berhema wê ya yekem derket bi navê Helbestne bê ziman belav bû, bi zimanê kurdî bû. Paşre vê dema dawiyê an jî na 2004 hat Swêdê, li Swêd bi cih bû li bajarê Göteborgê. Li wir mijûlî zimanê kurdî bû, erebî bû, paşre zimanê Swêdî jî qezenc kir. Bi hersî zimana mijûl dibû di warê wergerandinê jî, yanî ji zimanê kurdî an jî erebî wergerand swêdî û bereva ji wê jî kar dikir. Wek wergervan jî, wek tercüman jî kar kir bi alîkariya kesên penaber ku dihatin welatê Swêd, li wir alîkar bû bi warê wek wergervan. Ta niha 8 berhemên wê henin di warê toreyî de, bi hersî zimana, bi zimanê kurdî, erebî û swêdî. Çalakvan wek ku me got gelek cara postên xwe di ser rûpela xwe ya Facebookê belav dike û nerînên xwe yê cuda cuda dide xuyakirin. Hevala Axîn ev bû derbarê kurte jiyana te, eger tiştekî zêde hebe tu karî bînî ziman tu jî. Gelek spas, te her tişt got. Ê baş e gelekî. Mamoste Mîrza tu karî programa Gelek spas Mamoste Elbaqî. Em ê derbazê mijarê xwe bin. Mijara me ewilê xwepêşandanên li dijî Hesede, Qesede yên li Herêma Kurdistanê ya jî herêma di bin destên wan de. Cara ewilê ye ku em dibihîsin di yekê vî mehî de li bajarê Lezqiye ku xwepêşandan çêbûn û xwepêşandan jî li dijî rêveberiya Hesedê de bûye ku dibêjin rêveberî zordarî li wan dike û her wiha wana wek bêjin hemwelatiyekî Sûrî nabîne, bi wan amara bi wan ewka xwepêşandan pêk anîne. Îca ez dixwazim ji we bipirsim gelo ew xwepêşandan bi rastî îdara bin ewkê Hesedê de, Qesedê de ewqasa zulm ya jî ewqasa nexêrxwazî, ewqasa ew li wan dike ku ewana xwepêşandan kine ya jî tiştê din hene, tiştê siyasî hene tê de ji bo wî xwepêşandan çêbûne. Ez pêşî ji birêz Faysal Heso dipirsim ku Naso dipirsim ji ber ku siyasetmedar e belkî şopandina wî bi awayekî dinê ye, paşê ez ê bêm ba Axîn Xan. Dema we xweş bê, ez dîsa gotina xwe dubare bikim, ez kêfxweş bûm bi guftûgo bo re danûstandinê bi hev re bikim. Wekî dî em ê vegerin pirsa te. Bi rastî em vegerin dîrokê ji kevin de, dîroka kevin û dîroka nû bi xwe jî. Mejiyê ereba pêşketin beşekî mezin ji ereba heta roja îro pêşketin di mejiyê wa de tune. Xwe dibînin ew netewek tenê ne û xeynî wana jî wekî dî yedek bi li ber destê wa bin gor ku xwendina me ji dîroka wa re berê jî. Tu vegerê dîsa bêjin dîrokê Kurda gelek xizmeta ereba kiriye bi navê misilmantiyê yanî wekî dî di warê zimanê erebî de jî di warê hunerî de jî û di warê dînî de jî tiştê ku heye Kurda ji wa re kiriye em dikarin wek nimûnekî bêjin wekî Selaheddîn Eyyûbî tiştê ku kir ji bo yê Qudus û ew cenga Selîbiyîn a ser Rojhilata Navî di vî alî de heta roja îro jî ev tiştê hanê inkar dikin yanî. Em ê vegerin ser pirsa te dîsa wekî nû Qesed. Em dizanin ev nû rexnê me gelek mezin jî ser Qesed hene yanî me berê jî di warê ragihandinê de jî me gotiye, di warê nivîsandinê de jî me ji wan re gotiye û di wekî dî rûniştinê me danûstandin wek zindî jî em bi hev re rûniştine me daye rûyê wan me ji wan re gotiye yanî. Qesedê em gelek bi hezarê şehîda. Danîne yê ku canê xwe ji dest dane yê ku birîndar bûne ji bo şerê terorê hate kirin. Ew terorên tev de zanîn rêxistinekî gelekî mezin bû û Rojhilata Navî tev de jî gaziniyê mezin ji wan kirin dewletê mezin nikaribûn wek dibêje berevaniyê bikin di ber xwe de. Yanî tiştê ku qesa dijwar e kiriye em dikarin bêjin bajarê Reqayê bajarekî mezin e û zehftir jî kesê ku jiyana xwe tê de dikin Ereb in û serok eşîrê Ereban e. Xuyayî ne di rojhilatê de bi hezara serê wa dihate jêkirin û di wa daîrek wa hebû digot ev daîra mirinê ya serjêkirinê ya ku DAIŞ serê wa jê dikir û davête wê derê yanî DAIŞ hat ew ji wa xilas kirin û sîstema wê jî sîstema wê divê em biratiya gel dixwazin yanî cudabûn tune di navbera kesekî Kurd û Ereb û Xiristiyan wana em tev de welatiyên Sûrî ne. Tew viya way heta roja îro jî Ereb vî tiştê hanê inkar dikin. Bes em nabêjin Ereb bi temametî bes beşekî mezin jê mejiyê wa gelekî teng e heye ew mejiyekî wek dibêjin yê bejî yê bejiyekî sehrawî ye em dikarin bêjin di wî warî de kar dikin. Ev tiştê pêşandanê ku çêbûn di behoriya min de ewa xwest bi milyona kes derkevin ew vî jimara ku dixwestin derneketin jimarên hindik derketin va çend bajarê di hundirê Sûriye de zehftir dixwestin nû simeta wek dibêje navê Qesedê xira bikin û aliyekî jî dextekî li wan bikin ku bikaribin berê xwe bidine Şamê guftugo bi hev re bikin ew peymanê ku bi wan re hatibûne danûstandin yanî. Ev bi kurtî yanî ew bû wek me got tu çi bikê ji wan re her dimînin ew tişta qebûl nakin ji xeynî xwe pê ve nabînin û di baweriya me de dewletek bi rengekî nayê avakirin û bi taybet di hundirûyê Sûriye de nayê avakirin dinyayê tev de jî kesê di hundirûyê Sûriyê de hene Kurd in, Ereb in, Xiristiyan in, Êzîdî ne, Şerkes in. Hemû dixwazin welatî bin di hundirûyê Sûriyê de cudabûn navbera welatiyekî welatiyekî de tune bin. Mixabin ew hatine bi rengekî tenê dibêjin ew rengê divê em Sunne ne û me gelek jiyan daye û me gelek berevanî dijî rejîma Sûrî daye wekî dî divê her tişt ji me re bê. Ema di warê yasayî qanûnî de di warê welatî de nîne tu gelekî warê dî hindik e nîne yanî tune divê hemû kes li pêşeya yasayê qanûnê divê tev de wekî hev bê dema ku ew hij welatê xwe dike tiştê ku xizmeta welatê xwe bike ew dimîne welatiyekî baş. Ne yanî şerteke merceke tu sine bê divê wek dibêjî her tişt rêveberî hemû destê te dibe em tiştekî nikarin welatekî ava bikin û ji ber vî hewayî jî wê bimînin tim nakokî wê di hundirûyê vî welatî de bimîne yanî heta roja îro. Belê. Bi min wa tê ku hinekî destêwerdanên ji derve de çi ê bêjin aliyê Şamê aliyê îdara katî Ehmed Şer'a ya jî ji aliyê dewleta Tirkiyê û ê dina ve destêwerdanekî heye ku dixwaze ahenga di navbeyna Kurda û Erebên wî mintîqeyê de wê herêmê de xirab bike û wana mecbûr bike bîne were bixe tevê Sûriyê bike. Belê ev tiştê te kerem kir got hene hinek hene gelek jê dixwazin fitnekî navbera Kurda û Ereba de çê bikin û wekî dî ji bo ew armancê xwe ew daxwaziyê xwe bibine serî. Ev duê baweriyê de me ji ber rewşa Sûrî îro zêdeyî beşekî mezin tê de çavdariyê dikin, kontrol dikin. Amerîka yek jê ye, Fransa yek jê ye, Îngilîz jê ne, Îsraîl jê ye. Ev dewletê hanê îro wextê ku anîne va dewleta Serokê hikûmeta demkî îro Ehmed Şera anîne ev va dewletê ku niha me navê wa got wek tê naskirin bi navê hikûmeta demkî ewa ew aniye di bin çavdêriya wa de jî. Ev tiştê ku dixwazin di behoriya em de naçe serî. Divê em Kurd jî bizanibin dûr nerînê xwe bikin, dûr meyzênin bibînin ji ber demeke gelekî zor e û wek bi erebî jî tê gotin hesas e yanî divê ku em bikaribin ev nakokî û ev yê ku dixwazin tevlî hev bikin mirov bikaribê. Sînorekî li pêşiya wa deyne û got ew tiştê dixwazin neçin ser yan. Hene dixwazin vî tiştê anê bikin. Wek te kerem kir jî got Tirkiye jimare yek e dixwaze va tişta bike wek dixwaze armancê xwe bibe serî wek îro destê wê gelekî dirêj e di hundirê Sûriye de. Kengê destê va dewletê dî ji hundirê Sûriye rabe wextê ku dewlet ew bi xwe bikaribe bibe bavek ji welatiyê xwe re ji miletê xwe hemû kî re bikaribe wa himbêz bike û cudabûnê nexê navbera wan de. Yanî jê dihate xwestin wextê ku rejîma Beşar hate hilweşandin û çû jê dihate xwestin pelekî spî bi miletê xwe hemû kî re veke. Elewî bin, Durdî bin, Kurd bin, Xiristiyan bin. Mixabin rabûn gelek nakokî û kuştin û wana wek dibêje jenosaytek hate kirin di mafê Elewiya de li bajarê Cebilê û Ladiqiyê li va bajarê hanê gelek jê koçber bûn bi hezaran. Piştre berê xwe dane Dirûza. Dirûzî welatiyê Sûrî ne ji salê dirêj yanî sedê sala di Sûrî ne yanî. Wekî dî ew kenê dêra Xiristiyana hêrîşê wê kirin bi jimarekî gelekî mezin hatine kuştin û birîndarkirin. Pişt her welatiyekî di hundirê Sûriyê de wek dibêje hesabekî xwe bike û tirsek di lêyî de çêbû ku bikaribe bi kêmayî xwe biparêze. Wextê ew dewlet bi vî rengî nikare rêveberiyekî bike îro jimara miletê Sûriyê em dikarin 25 milyon hene. Ji wa dihate xwestin pelekî wek spî dihate vekirin ev bîr û behweriya miletê xwe bi xwe vegerand. Bana mixabin vî mejiyê teng gihan di vê netecê hanê. Yani ew ser encamê gojê derketin ser encamên gelekî zehmetî û xirab bû. Gelek spas. Gelek spas ez têm ba birêz Axîn. Birêz Axîn wek rewşenbîrekî û wekî bêjin rewşenbîrekî Kurd ku û çalakvanekî ku bûyera dişopînî li çi Rojavayê Kurdistan çi bi giştî li Sûriyê bi dîtina te bûyerên bi vî rengî ya jî pêkhatinên bi vî rengî mana wan çi ye bi taybet Erebên ku anha dibin îdara ewkê dane HSD dane û li wê mintîqê dijîn bi çi hêvî ya jî bi çi eqilî ya jî bi çi daxwazî derketin kolana û xwepêşandan kirin û gihîştin armanca xwe ya negihîştin armanca xwe kirin. Belê roj êvar baş were ji temaşevana re jî. Wek ku mamoste Fêsel bi nav kir mesela yanî çawa însanê ereb difikire. Xwe dît nedît ew serdest e îca qebûl nake yanî neçar e ku qebûl bike rojekê ku kurd li wî em bêjin ne desthilatdariyê bike ku kurd rêber be ji wan re. Ev nayê qebûlkirin. Evana yanî bi nerînekê tên Kurda ku eva Kurd divê tim di bin destê me de bin û mesela hikûmeta a demkî jî ti rê nabîne ji ber ku yanî êrîş nikare bi rengekî yekser êrîşê bibe ser herêma Rojavayê Kurdistanê. Di heman demê de Ereb jî yanî gelek Ereb pê re ne yanî nikarin wana jî bidin yanî em bêjin bin şerê xwe. Yanî hewl didin ku tiştekî bibînin, rêyekê bibînin ku van Ereba ji wan cuda bikin heta ku karibin qesede zeîf bikin ji aliyekî de. Ji aliyê de de yanî dixwazin fileha jî lê rakin. Yanî ev yanî bi armanca zeîfkirina Kurda ye ne armanca tiştekî din e. Wekî dî jî yanî mesela gihîştin armanca xwe ya na nas bawer nakim gihîştin armanca xwe ji ber ku gelek ji Erebê Sunne hene yanî ez nabêjim ne razî ne razî ne lê bes dengê xwe nakin yanî ez wek. Kurdekê ez tu carî nikarim baweriya xwe bi ereba bikim. Heta ku bêjin em bi we re ne jî. Evaya demkî ye. Îro bi te re ne bes roja dinî ne bi te re ne wê li dijî te bin. Êca hikûmeta demkî hewl dide bi rengekî ji rengan vana bi alî xwe xîne ji bo ku hiceta wan mezin bibe bê van qesede li dijî ereba giştika ye û em dixwazin herêmê me vegerînin. Tevî ku ne herêma wan e ji bo ku heqiya me neheq bikin li dijî me radibin û erebê din jî li dijî me radikin. Lê bi her halî negihîştin armanca xwe ji ber ku ê ku derketine tenê kesnî yan karîbûn bi rengekî ji renga derxînin yan yanî min wekî hejmarek xwend wekî henek yanî dibê li Sûriya giştikî û heta li Ewropa ê ku li dijî Qesede derketine 700 û nizam çend kes bûn. Ya na walla 417 kes bûn. Îca ev bû yanî ew wê her hewl bidin bi her yanî awayî wê hewl bidin ku Qesedê bixînin ne ji ber ku şaş in, ne ji ber ku zulmê dikin, ne ji ber ku li dijî ereban e na. Tevî zanin ku tiştê ku li wê herêmê ku ji ereba re tê qedandin li hundirê paytexta Sûrî li hundirê Şamê bi xwe ew tişt nayên qedandin. Lê ereb wisa ne bi qenciya Kurdan nerazî ne lê ê bi binpêkirina erebekî qebûl bike. Û ev e prensîpa wan ev e yanî. Bes ka li hemberî wan em çi dikin? Yanî pirs ev e jî ka li hember van xwe pêşandana em çi dikin? Çend rewşenbîrê me derketin û ev tişt rexne kirin û gotin na em li piş hêzê xwe ne. Ê wana yanî em bi hezaran nas dikin ê ku difikirîn el esas vana lîberal in, ronakbîr in, rewşenbîr in, nivîskar in. Bi destpêka van ez nabêjim şoreş ber ku ev e dûrî şoreşa ye yanî bi hezarê salê ê rûnî dûrî şoreşa ye lê dawiyê dawiyê dawiya dawî wexta ku yekî yanî em gişt dizanin çi ye anîn ser ew hukum û giştik pê re ne. Ê gune pê re jî ez naxivim xem nake yanî bara belkî îro ne baş e wê sibe baş bibe. Bes ê me dibêjin heta tiştê îro baş dibe belkî sibe ne baş bû. Yanî em wisa va jî hev difikirin. Ew ji xwe re difikirin em jî li dijî xwe ji wan re difikirin. Belê. Gelek spas bi Kurdî dibêjin her pêxember ji bo xwe dua dike ka em binêrin ka birêz mamoste ji bo kî dua dike ez jê bipirsim. Mamoste ez dibêjim tam demekî bû ku aliyê Kurdî HSD QSD û aliyê Sûrî di nav hevdîtinan de bûn her yekî tiştê xwe datanî ser masê û wisa diaxive ka kî çiqasa dikare bi dest bixe. Tam di vî dema hay dawiyê de heta niha ku tiştek wisa nehatiye dîtin, bêjin êdî hebekî du heb, 500 heb ya jî 10,000 heb Ereb dertên ê di bin îdara Hesedê û Qesedê de tên xwe pêşandanan dikin û dibêjin em zilm dibînin, li me tedayî tê kirin, li me neheqî tê kirin, em viya qebûl nakin. Gelo armanc ew bû ku yek dewletin wek Tirkiye, Iraq, Îran û dewletên ku ji bo Kurdan naxwazin hana vana bû ya jî bi rastî ev erebana bi xwe bi xwe derketin holê? Spas ji bo pirsa te kek Mîrza. Pirs min re yan ji kek Fêsal re ye? Na ji te mamoste. Okay, tamam. Bi rastî her du hevala tiştin baş anîn ziman. Bêguman yani ez karim tiştekî bêjim kek Mîrza. Tiştên ku hatine bi destxistin di destê Ereba û Xiristiyana de li herêma Rojavayê Kurdistanê di dema Beşar el-Esed ne bi destê wan bû. Yani bi bangoya siyaseta rêveberiya xweser li hemberî Ereba û Xiristiyana yani filah bi hemî şaxê wê. Tu carî bi dest nedixistin yanî demek tiştek kêmî wa tune. Ev mesela ha ev siyaset siyaseta jê bêjin şikanandina hestuwa ye. Kesr el-azm jê bêjin. Ino her yek wê karibe tiştê quweta li cem wî wê derxê li bo hemberî wî wek ku hevala me Axîn jî got tenazulata bike. Yanî bêje na baş e ez gelek tiştan naxwazim ez vê tiştê kêm dixwazim. Bi taybet yanî ew nakokiya di navbera desthilatdariya Şamê û Rêveberiya Xweser an jî HSD, Hêzên Sûriyeyê Demokrat. Yanî ev heye. Te jî anî ziman mesela Tirkiye, Tirkiye destek wê gelek dirêj heye. Dibêje çi alavên di destê te de ji Ehmed Şera dibêje wa bi kar bîn li dijî HSD ji bo ku karibin dozên mezin nekin. Yani ev siyaseta hanêkê ev heye. Geleka bi rastî ser vê meseleyê nivîsan ji war gotin yani heta kesên Ereb digot ka nexwa wel ku ye ka wijdanê wel ku bû wexta go Îsraîl hat û Cebel Şêx jê dibêjin Çiyayê Şêx ew desthilat xist bin destê xwe de û îro ro başûrê Sûriye hemîd bin destê Îsraîl de ye ka çima hûn bi hemberî wê dernakevin û li hemberî Kurda derkevin di ser herêma xwe de nin erê hinek Ereb nava de nin lê ew Ereb heqê wan mafê wan misewger e yanî çima hûn vî karî dikin. Tamamen wek ya dîsa dibêjin ew çi dibêjin dibê heger HSD an jî rêveberiya xweser ji mafên xwe yî gelek gelek daxwazên xwe danekeve em ê tiştên wa bikin û em ê kolana erebî li dijî wa derxin. Wek ku her du hevala jî got kolana erebî ya ku derket bi rastî kesin yanî gelekî hindik bûn ne ew wek ku dibêjin karibin temsîla kolana erebî ya Sûrî an jî erebê sunna bikin. Erebê sunna tu carî ne hemî bi Ehmed Şera re ne, bi desthilatdariya wî ne, na ji ber gelek li dijî wî ne, ji ber heta îro ro dîmena siyasî li hundirê Sûriya ne belû ye. Ji bo karibe yek bêje wela ev serokekî baş e bo Sûriye û pêşerojê û em karibin alîkar bin pê re û em karibin têkevin hikûmeta wî de. Heta îro tişt ne belû nin, ji ber vî hawî jî xelk zû zû nikarin pê bawer bikin. Û ji ber karê ku hat kirin jî li va neh mehê dawî de an jî neh mehê bin desthilatdariya wî de ew nerînek îcabî an jî pozitîv da xelkê ku karibe baweriya xelkê pê bê. Ev erebê ku derkevin erebin kêsbaz in, kêsbaz in dixwazin şelafiyê bi hikûmeta Şêx Ehmed Şer'a bikin belkî cihekî xwe li wir bibînin. Ew ne zêdîtî zêdî vê heye. Belê, belê kak Mirza. Belê gelekî spas. Eger tiştekî Mêvanê me tiştek lê zêde nekin em ê derbazê xala xwe dinê bibin. Min dixwest bes ez tiştekî dî bêjim yanî belkî tê bîra we teva wexta Ehmed Şer'e hevpeyvîna wî bi cerîda milletî milliyet yek rojnama ke Tirkî ye ji war got ji ana heta serê salê got Hesedê neke bi nav me de wek hikûmeta Sûrî an jî leşkerê wê wê Tirkiye wê gefa lê bike. Yanî ew pişta xwe qewîn dike bi Tirkiye. Fe Tirkiye jî wê çaxê jê dibêje çi alavên di nav destê te de hene li dijî HSDê bik ji bo daxwazên xwe yî taybetî yê kurdayetî kêm bikin. Em karibin wa erebên di nav wa xwe de jî li dijî wî derxin. Îro îro ro li Şamê çend kes derketinin li hundirê jê dibêje Sahet el Mercê yanî meydana Mercê li Şamê heye. Bawer bik heme hejmara we belkî zêdî ne 20 kesa bû. Dibêjin ew Cezîra Erebî, ew der bê Cezîra Erebî, ew herêma me navê Cezîrê ye. Ya Rojavayê Kurdistan. Dibê ew Erebî ye, tiştek navê Rojave tune ye. Dêmek meselak siyasî ye. Kesê wa dehfîne jî yanî ew desthilatdariya Şamê ye û muxaberatê wên, îstixbaratê wên in. Hûn çiqa derkevin li dijî HSD an Rêveberiya Xweser ewqasî em ê tiştan qezenc bikin û mafê Kurda gelkî nadin wan. Belê tişt nabe ji bo serê salê 50 roj maye 53 roj maye em ê bibînin ka dê çawa be wextekî dirêj nîne. Em derbazê xala xwe dudiya dibin. Belê. Berpirsê hikûmeta Şamê ya Efrînê navê wî çi bû Mihemed Senkerî di beyanekî xwe de li Efrînê beyan dike ku dibe zimanek yek zimanekî heye li vir ew jî erebî ye zimanê din hemî biyanî ye cîkî mîna li Efrînê ku pêşiya ku şer bê ya jî ew bibe 80% Kurd lê dijiyana û welatê Kurda bû jî welatê Kurda ye jî yekekî berpirsekî hikûmeta katî dertê tê wê derê dibe zimanê Kurdî ne zimanê esasî ye ne zimanê îklimî ye. Zimanekî biyanî ye li vir û ji bo wî jî perwerda bi Kurdî ewk nabîne, di cî de nabîne. Ez ê viya Kurd çawa beramber viya gelo Kurd çi kirin û her wiha ew camêra bi kîja eqilî bi kîja mantiqî karî wî bêje ez ê viya ji ber ku birêz Axîn bi xwe xelkê Efrînê ye û ez dixwazim pêşî jê bipirsim paşê biçim mesela siyasî jî ji ê siyasiyê bipirsim. Wextê ku te viya bîst çi hate eqlê te û tu dikarî çi bêjî? Yani tiştê ku ez ê karibim bêjim Ereb ti carî xwe nadin paş ji zulm û zorê ku bi çi rengî be wê bikin, li Kurda bikin. Niha ev jî mesela zimanê Kurdî û qedexekirina zimanê Kurdî bi taybetî li Efrînê ev e wek derziyekê yanî te dît ew dixwazin biceribînin. Niha gotin em ê qedexe bikin, zimanê Tirkî têxinê, zimanê Erebî têxin şûna Kurdî de. Eger milet rabû, eger siyasetmedar rabûn, lê xwedî derketin, em ê karibin guftugoyê li ser çêbikin. Nana ku me dît kesî dengê xwe nekir, em ê bi carekê qedexe bikin û em ê bikin jî zimanekî biyanî ye. Û mixabin tiştê wisa çêdibe yanî ew yanî ez naxwazim bêjim ku biryarê ku ew distînin di derheqê eger zimanê Kurdî be yan bûyerên ku niha çêdibin ev li ser esasê çi distînin, li ser esasê çi çav sortir dibin, her derin çavê wan sor dibin ji ber ku ji xeyrî bêdengiyê tiştekî nabînin. Yanî niha wexta ku em herin heqê xwe bixwazin, em mafê me ye, mafê me ye, em tu minneta kesî li ser me tune. Em ê neherin bi parsê mafê miletê xwe ji wana bixwazin. Me destkeftinên xwe xistin bin lingê xwe de, em Kurd bi xwe bi xwe. Tiştê ku me bi xwe bi dest xwe xistibû, li ser xwîna şehîda ev tişt hate bi dest xistin. Dibistanên ku bi Kurdî li Efrînê çêbûn, zanîngeh çêbûn, dibistanên bilind çêbûn, hemû bi zimanê Kurdî bû ev vaye destkeftinên ê bi xwînê hatin meydanê. Wexta ku em bi vê bêdengiyê li ber bisekinin û em dengê xwe nekin û em bibên pîroz be ji we re. Wê ji bo çi xwe bidin aliyekî û zulmê li me nekin. Ji xwe yanî wextê evana wekî dizek ye. Dizek hat kete malekê ku wê haziriya xwe kiriye ku eger xwediyê malê li milkê xwe xwedî derkeve wê debança xwe derxîne û bikuje û bimeşe. Ket hundir mal dizî, jinik bir, zarok birin, hemû tişt bir, mêrik dengê xwe nekir. Got hele law bi çavekî li me binere, bi nîv çavî li me binere, ema em ne birê hev in, ma em ne birê hevî di olê de, di mirovatiyê de, di her tiştî de tu çima wilo dikê? Ka vê zulmê li min neke. Got ev e yanî daxwaza te yê dawî ev e. Ê got ma ev e ma ez ê çi bikim? Ê got ma mana xwe ez ê te xweş bêlim yanî min ji xwe min hesab kiribû ku ez ê te bikujim bes va tu berê mirî ez ê ji bo çi wê fîşekê jî li te bidim. Eyn wisa li me tê. Eyn wisa ha. Efrîn giştik birin bêdeng man. Gotin va miletê me, xortê me di wê têkevin leşkeriya Erebî ji bo ku biparêzin, ji bo ku Efrînê biparêzin, milet biparêzin ka giştik pêkenîn bi pêkenîn e. Û kî van tişta birêve dibe li ser pişta kê evaya tê serê me, li ser pişta Kurdê me. Kurdê me ê ku ê ku destê xwe dane wan û ji wan were wê ji Kurda bêtir ji wan re tişta bidin pêş. Tiştê ku Kurda kirî wek dibêjin qebûl nekirin lê tiştê ê ku wê bi parsekê bixwazin li dû wê baz didin niha. Na xebata wan bû çi? Wela me zimanê Kurdî li Efrînê. Qebûl bikin ya bira qebûl bikin. Ev e xebata we ji serxwebûnê yanî em gihîştibûn asta serxwebûnê, em bûbûn serbixwe. Niha bêyî ku em pêkevin van tiştê hûr û ew em ê ne bi hûrbûnî niha lê binerin ka şaştiya her kesekî çi bû. Ev ne mebesta me ye, ne mijara me ye. Lê divê em qîmetê bidin destkeftinên xwe. Bi çi rengî dibe bera bibe, kî dibe bera bibe. Ê min ji min ferq nake kî desthilatdariyê li Efrîn dike. Fermo, kî dixwaze bike û milet biparêze û azad bike, bila yê te be. Helal be ji te re. Lê ne ez ê bibim kelem di rêya serxwebûnê de, ez ê bibim kelem di rêya ku hinekî din karibin xwe bidin pêş û vî tiştî yanî bi rê ve bibin û ez ê dû re jî herim ber deriyê wan bibêm De law ka Xwedê kê lo bi nîv çavî li me binerin. Ka ji bo çi zimanê me ne wisa tê xwestin. Yanî miletê bindest ku mafê xwe bixwaze ne bi vî rengî ye. Ez carê ecêba dibînim yanî siyasetmedarê me tevî rêzgirtineke gelekî mezin ji bo mamoste Fêsel yan ji bo kê dibe bere bibe lê mere nikare li ber vî şêweyê ku pê daxivin, pê elesas mafê Kurda dixwazin, ev ne şêweyekî ku mere pê mafê xwe bixwaze. Yanî wexta ku tu dibînî mal talan dibin, mirov tên kuştin, dar tên talankirin, Efrîn giştik hat talankirin, evana yanî nikarin bi hêrs bên çima wilo, bi hêrs, bi hêrs yanî hestê xwe nikarin bînin ziman. Eyn wek robotekî ku birxiyê wî sist bûne, newêrin bi rengekî dîn, newêrin bi rengekî din yanî kontrol bikin, dibê aman bera ew ji hev nekeve. Ê ne wilo ye, bavê min ne wilo ye siyaset, divê tu bibê rêber ji miletê xwe re. Dibê wexta ku miletê te zeîf be, li te binere wekî siyasetmedar bibê pişta min heye. Tu quwetê bidê, tu bihêlê miletê te hêzê ji te bistîne. Ne ku em nikarin, em newêrin biaxivin, em newêrin birîna xwe bînin ziman, em newêrin bibêjin wela em aciz bûne ya em diêşin. Lê yanî heta di mirinê de nikarin bê wela em êşiyane, we çima em êşandin. Belê. Ji xwe wê hemû tiştî qedexe bikin, wê zimanê me ew dinasin ziman çi ye ji bo me. Ew dinasin, ew baş dinasin. Dibistanê me digirin, wê dibistana bigirin û zanîngeha bigirin, ew wê camiya bigirin. Ji bo çi gelo ev tiştê han eger zanîbana xêrek ji Kurda re tê de heye wê kiribana eceb? Na willa. Bes ev camî anî ji bo ku wekî pêz milet devşe camiyê kin û xelas wê niha îmamek were û şêxek were wînê lê guhdar bikin û serê xwe jêr bihejînin û xelas ketin sindoqê de û ev e. Ji xwe ê tê xwestin ev e. Belê. Îca ev tiştê ku ez pê hesiyame wexta ku min bihîst zimanekî biyanî ye, teban gelekî mero dêş e, gelekî zimanê ê ku em bi dizî fêr dibûn, me bi dizî kitêbê kurdî me dihewandin, îro eşkere li ber çavê hemû kesî tê qedexekirin û kesekî ka nizanim, yanî eger partiyê me li ser vê nuqtê sekinî ne, ez nizanim, belkî ez jê ne agahdar bim, mamoste Fêsal kare vê bersivê bide. Belê, gelek spas. Mamoste Feysel, ez tême bate. Yanî îdara şer'a bi vî rewşa xwe ha di navbera hebûn û tunebûnê de ye ku heta niha bi tu tiştekî de bi ser neketiye û bi cesaret dikare were Efrînê bêje zimanê kurdî zimanekî biyanî ye, li ev der ciyê ereba ye, welatê ereba ye, zimanê vira jî erebî ye, wekî din tu ziman fermî nîne. Cenabê te çi dibêje? Spas gelek. Wek destpêka gotina xwe de jî min got hikûmetek nayê avakirin bi rengekî tenê. Divê ev kesê di hundirûyê Sûriyê de Sûriye rengereng e yanî divê hemû alîkar bin pê. Mixabin tiştê ku Partiya Be'es kiriye û berî Partiya Be'es îro ew mejî hê ew mejî heye û belkî xirabtir be jî. Pê bîra min meselen di wextê ku em diçûne xwendinê me dixwend di dibistanê Sûriye de zimanê Îngilîzî jî me pê re dixwend û hebûn zimanê Frensî jî me pê re dixwend. Her zimanê Erebî ew fermî bû, wekî dî zimanê Îngilîzî jî hebû, zimanê Frensî jî hebû. Va salê talî zimanê Rûsî jî dane xwendin yê ku bixwenda. Mixabin di hundirê Sûriyê de Kurd jimara wa gelek e, ne bes li Qamişlo, Amûdê û Efrînê û Kobanê heye. Miletê Sûriyê ku li dervayê va bajarê min got, zehftir in, gelektir in du cara jî li va kesê ku îro bajarê Amûdê, Qamişlo, Dirbêsiyê û Efrînê wa bêyanî. Îro di hundirê Sûriyê de jimara Kurda 6 milyon û 7 milyon kes tê de hene. Bajarê Himsê de û Hemayê û Helebê û Şamê wa de jimarek mezin baş heye. Berî demekî me hinek dîtin û derketin ser televîzyona jî li bajarê Hemayê tenê 700,000 Kurd lê hene yanî 700,000. Yanî dikarê bêjê 3 milyon Kurd bajarê Hemayê hene. Wek me got jî zimanê dî jî têne xwendin mixabin zimanê Kurdî divê qedexeyê çênabê. Îro wextê gotin ew daxuyaniya ji bo destûrê daxistin jî berê di wextê rejîma Esed de roja Newrozê kiribûn cejna dayikê. Tev de em tev de welatê Sûrî, miletê Sûrî tev de dizanin roja wek divê cejna dê di 12 Gulanê de ye. Ne di 21 Adarê de ye. Ewa mixabin tev hinek Kurdê me hingê yekî şehîd danîn û çend hebek jî birîndar bûn. Pêşandanê xwe li pêşiya Qesra Hafız Esed derketin pêşandanek mezin bû bi hezara. Hingê rabû kirin cejna wek dayikê yanî. Mixabin wek me gotin û ew 12 meha Gulanê ne 21. Îro şer'e nefsa wî mesele jî 21 Adarê got cejna dayikê ne got pêre gelekî giran bû û cejna Newrozê ye. Kevin û ew peymana got navbera wa û Qesed de di dehê Adarê de çêbû û yek ji wa xalê got bi hev re îmze kirin yek jê zimanê Kurdî ye û Kurd wek dibêje ma netewa di duwayê di hundirê Sûrî de divê zimanê Kurdî bê parastin û wek dibêje kulturê wî, folklorê wî ev tev de bê parastin yani. Mixabin ew jî nehate kirin yani. Birêz Faysal ez dixwazim tiştek din bipirsim. Beramber viya em zanin ku ez dixwe tiştek girîng dibînim. Beramber viya siyaset partiyê me siyasî, siyasetmedarên me, rewşenbîrê me çi kirin ku çi bertek nîşan dan ku ev zilaman nikare vî tiştî li welatekî Kurdistanê û ku 80% wî Kurd in bi vî gotinî bike beramber wî çi kirin, çi gotin, çi xwe pêşandan kirin, bertek nîşan dan, çûn gilî kirin ji Amerîka re, nizam çi kirin, tiştek wisa hebû. Ev danûstandin guftugo bi Fransa re û bi Amerîka re wek danûstandinek bi germî heye, bi xurtayî heye. Ev me li ser vî mijar, li ser mijara heye ku Efrînê ev kabra hatiye li Efrînê, li welatê Kurdan, li welatê ku 80% wî Kurd in, bêje zimanekî Kurdî zimanekî biyanî ye. Belê ew ra hat kirin, ez dixwazim wî bipirsim. Wek xweşka Axîna Kurd jî got yanî bihêlin ji miletê Efrînê, di hundirê Efrînê de miletekî wek dibêje Kurd perwer in yanî û xwendevanê wan jî bi hezara hene û kesê üniversitî wana xilas kirine, zanko xilas kirine bi hezara hene. Ew dikarin rewşa xwe birêve bibin bê ku wek dibêje destin dî ser we hebin. Ew. Tiştê xwe wê zanibin çêtir birêve bibin. Baş e ev erka li stûyê siyasetmedarê me nîne ku bikaribin welat biparêzin, bikaribin bertekê nîşan bidin ji bo vî tiştî? Belê mixabin ji xwe ez pê ve têm yanî tevgera me yê kurdî siyasî heta roja îro vê qey di xew de ye razaye. Heta roja îro ti gavekî wek divê pêş ve herê heta niha nehatiye avêtin. Tiştê ku bi hev re de rûniştin ew di meha Nîsanê de wextê bi hev re rûniştin daxuyaneyek bi hev re derxistin bi hev re bikin. Heke şandeka wan jî hebe şanda wan her ne Şamê bi hev û dûr e. Yanî yê Encumana Niştimanî Kurdî û wek Rêveberiya Xweserî wana bi hev û dûr e. Mixabin Qesed zêdeyî carek û du car çûn danûstandin li Şamê bi hev re kirin. Hicetê wa hebûn eno wela ev di warê leşkerî de bû, di warê emnî de esayîş bû me danûstandin kirine hê wekî warê siyasî maye. Ev de eno em zanin zêdeyî beşekî û di du sê danûstandin baş çêbûye. Lê mixabin Encumena Niştimanî heta niha bi hev re neçûne. Xwestin ji wana hikûmeta demkî li Şamê ji wan xwest şandekê xwe bişeyîn em ê bi hev û dû re rûnin. Ewa jî xwe amade kirin. Got em tev de amade ne. Em ê werne em ê werne vî mijarê jî ew mijar jî heye em ê li ser wî biaxivin. Niha mijara me bes mesela ziman li Efrînê ka siyasetmedarê me partiyê me siyasî çi kirin tişt kirin yan nekirin erê yan na ye wekî din tiştekî Heta na tiştekî wilo li ber çava xuya nake yanî bes dan û standin ware tê kirin û nama ji wan re dişeynin wextê ku şand herê Şamê û dan û standinê guftûgo bi hev re bikin wê hingî ev tişt jî bêne munaqeşekirin bi hev re dan û standinê bikin yanî. Belê. Belê Ez karim pirsekê bikim bibûre ez karim pirsekê ji mamoste Fêsel bikim. Kerem ke. Niha wexta ku we xwestî yan enekese wextê ku xwestî xwe têxe şûna Rêveberiya Xweser li Efrînê. Wexta ku Efrîn parastî, hemû tişt ji Efrînê re çêkir, Efrîn gihîşte astekê di jiyana xwe de di bin siya Beşar de yan di bin siya Be'es de negihîştibû wê astê. Kesek ji milet tiştek nebûbû. Kesekî tu yanî ew zulma han ewa ku digotinî û didan ber çava wisa bûye wisa bûye wisa bûye çê nebûbû. Mesela em di herbê de bûn. Vana parast. Okey ez ne li pişta kesekî me ha yanî bera gotinê min şaş fêm nebin. Ez li pişta kesê kî milet biparêze ez ê bêjim ew min temsîl dike. Tevî ku ez nabêjim 100% ku kesek me temsîl dike yan ji siyasetmedara yan ji partiya ku miletê Kurd temsîl dike ev tune 100% tune bes em bi ê herî baş ji tiştê yanî niha çend partiyê me hene ez karim bêjim xerab in bes em ê herî baş ji wan xeraba hildibijêrin ji xwe re. Kîjan asta xerabiya wî kêmtir e ji ê din em wî hildibijêrin. Rêveberiya Xweser heta pê karîbû kir û milet jî bihêz kir. Di jiyana Efrînê de milet ewqasî bihêz nebûbû wek wê demê. Ji bo çi? Ji bo çi lê hatin wek ew ê wek kuliya lê hatin hev bernedan heta ku xistin. Xwe xistin pêşiya hêzên Ereba û hêzên Tirka û ketin Efrînê. Ez ê çawa vî Kurdî qebûl bikim wextê ku bi tiştekî bi vî rengî bîne serê Efrînê û Efrîniya. Dû re jî çi kirin? Kanî ne tiştek, ne tiştek. Heta ew çend erebê xwarin vir di wir de anîn, ew jî dîsa giştik ji ereba re çûn, tiştek ji kurdar neçû. Ne tiştek. Em wek Efrînî em pê dihesin Efrîn hate xapandin ji alî hemiya de, ji alî hemiya de. Efrînê ê li ser xwe kir heta karîbû li ser lingê xwe sekinî. Lê bi her awayî bi serê milet keniyan hinek ji bo siyasetê bi rêya siyasetê xapandin, hinek bi rêya ol û oldariyê xapandin. Bi rêya evana giştek kafir in, vana mulhid in, vana li ser çi lîstin, li ser ew atîfa a ku Kurd wekî ew ê dibin, wekî dibin wekî êgir û a wella rast e. Nîvê milet bi paş de vegerandin, ê ku bi paş de venegeriya giştik ji Efrînê derketin. Ji bo çi? Ka we çi kir? Ka çi kir? Enekese çi kir? Çi fêde li Efrînê kirin? Yanî qezenca ku enekesê kirî zimanê Kurdî bû biyanî di hundirê Kurdistanê de, di hundirê Rojavayê Kurdistanê de zimanê Kurdî bû zimanekî biyanî û ala Ereba û ala Tirka tê de rabû. Ev bû qezenca a enekesê û encûmena Kurdî dixwest. Îro roj em dibînin Birro wê derkeve ser wê bê pîroz be, pîroz be ji fileha re. We qebûl nekir, we rêbaza rêveberiya xweser we qebûl nekir. Niha ev e yanî piştgiriya Kurda ev e. Niha mesela siyas we partiya milet ji hev xist. Partiya hîşt ev miletê an nema rêya xwe nas dike. Yani wexta ku ereb lê dinerin, ereb dibên rih di vana de tune ye. Yani dibêjin ne şeref û ne namûs heye ku ber xwe bidin. Hiştin ku milet ber xwe nede. Tên kuştin, mal tên talankirin, tê şewitandin, namûs diçe, kesek dengê xwe nake. Ji bo çi? Ka siyasetmedarê ê ku têkeve pêşiya milet û vê re bibe û jê re bêje ku em li pişta we ne û rabin û xwe Gelek spas. Hêzê xwe bidin hev. Belê. Gelek Xwişka spas. Bibûre xwişka Axîn. Ez bi êşa te dihsêm êşa te û êşa me yek e. Yanî Efrîn ji me re wekî Qamişlo, wek Amûdê ye, wek Kobanê ye. Ew cudabûn di vê meseleyê de tune. Tiştê te gotin gelek ast jê de hate xuyakirin. Gelek tiştê te gotin em dikarin bêjin îro rewşa Efrînê û tiştê ku li Efrînê çêbûye belkî rewşa wê çêtir e ji Serê Kaniyê û ji Girê Spî. Ev jî bajarê Kurdî ne û îro di bin dest de ye. Wela bajarê Serê Kaniyê 95% kes jê derketine. 95% û 98 jî ti kes tê de nemaye. Ew tiştê ku li Efrînê dihate kirin du qat belkî li Serê Kaniyê û li Girê Spî jî dihate kirin. Ya mesela enkesê ez ne berevaniyê di ber enkesê de dikim. Tiştê ku li ber çava ye û tiştê ku em zanîn dibînin enkesê laşekî siyasî ye ne leşkerî ye. Wextê hikûmeta ya bêjin îtîlafê hate kirin jî ke hikûmet wana enkesê neketiye de yanî derbasî wê nebû. Nebin û belkî wezîrekî wê ji bajarê Efrînê bi xwe tê de kar dikir û wê hikûmeta ku ewa ava kiribû. Enkese laşekî siyasî ye. Di warê ragihandinê de bê, di warê daxuyaniyekî de bê, di warê danûstandinekî de bi mesûlekî bilind re bê, Amerîkî bê, Îngilîzî bê, Fransî bê, bikar bê dengê xwe bigihînê de. Bes yê ku berê tê de bûn û leşkerê wa hebûn û danûstandinê me jî hingê qedexe bû, bara ti kes qebûl nedikirin. Ew encam jê derket, ew encam ser Kurda hemû ez naxwazim bikevime tefasîlê wê de yanî. Ez naxwazim wek dibêje wek ez û te her du jî mêvan in bibe pirs û bersiv navbera min û te ez naxwazim di meselê de. Tim wek min got ez bi êşa te dihsêm êşa te û êşa me tev de yek e. Û cudabûn jî di nav bajarekî Kurdî de tune. Wextê ku bixwazin bikevine de wê demekî dirêj em ê bizanibin giha kî ji astê anê. Îro tiştê ji Kurdan re rast e yanî kêmayî tê de hene ji tevgera Kurdî ji serî heta binî. Yanî ti kes nikare berevaniyê di ber tevgera Kurdî de û kêmayiya wê bike. Ew ji me re got îro 100 partiye herekê li aliyekî wek bibûre vê gotinê belkî giran bê bûye wek gola beqa her yekî qurequrek ji deverekî tê kirin yanî. Gelek kesê paqij û welatparêz û di nav va de hene bes bê mixabin îro ew lewha li ber çavê me ne ew lewha ku miletê Kurd dixwaze. Xebata ku 70 salî. Kar kiriye li erdê û bi sedan jî gelek jê ketine zindanê Sûrî de bi salê dirêj di zindanê wa de mane. Îro ev encama ku li ber çava em dibînin ne ew xebata kesê welatparêz û yê ku hij welatê xwe dikir yanî. Belê gelek spas mamosta Elbaq Faysal. Ez eger bixwaz eger bixwazî ez vî pirsî ji mamosta Elbaqî jî bikim ez zaf dirêj kir. Ez bêjim ev dirêj bû. 5-6 xalê me dinê jî hene. Mamosta Elbaqî hema eynî pirs her du mêvanê me pirsî te bersivê wan jî gudarî kir. Çi lê çi dikarî lê zêdekî ya jî çi dikarî jê kêm bikî tu bersiv de. Yani ev bûyera hay ku biye ê min derdê min ew bû ku ez bizanim heta ne ya jî temaşevanê me bizanbin heta niha evan çend roj di navbeyrê de borî kîja siyasetmedarê me bertekê ya jî beramber vî bûyerî dengê xwe derxist û ya jî çi kirin min dixwest temaşevanê me wî bizanbin û dixwazin ji te jî bipirsin. Zane nerînek heye yanî wek siyasetmedarê me an jî tevgera siyasî ya Kurdî li kesekî wiha guhdar nakin ji ber îro danûstendin bi desthilatdariyê bi serok şer'e re ye serokê vê desthilatdariyê re ye. Axir eva berpirsê wî ye li wê. Bêguman bêguman îro ev mesele çi ye kek Mêrza? Yanî bîra me dem Be'es hukm dikir Be'es digot çê nabe hûn bi zimanê Kurdî biaxivin ne bi îngilîzî an jî bi zimanek biaxivin. Dengê te dengê te hinekî ewk dike. Olam dide, eko dike. Okey. Nizanim gereka na baş be an. Deng baş a kek Mirza. Wala eko dike niha. Yani olam dide. Cemhur ma dengdanê dide cemhur ne jî. Gerek çareser bike. Hevalê lingir belkî İnterneta te dicemide. Baş e. Dengê Kak Mîrza paqij e zelal e dengê wî. Na na ê min na ê mamosta Elbaqî dengê wî ne baş. Belê. De baş e eger dengê min ne baş be pirsa xwe ji hevalê dî bik. Na na kerem ke kerem ke bêj. Tamam. Ew bi xwe nerînek yani dema Be'es Be'es digotin divê hûn zimanê Kurdî neaxivin. Di herêma me ya Cezîrê de gelek têt pêkhatî li wir henin. Qebûl dikirin ku yê Suryanî bi zimanê xwe biaxive, yê Ermenî bi zimanê xwe ve, yê Aşûrî bi zimanê xwe, heta yê Çerkesî bi zimanê xwe biaxive, bes Kurd çênabe bi zimanê xwe biaxive. Ewa netewa diduwa li vî welatî divê em çavê wa bişkînin. Ew şofîniyet ketî mejiyê hemî Erebên Sûrî. Yanî heta îro divê em cuda ji rejîma Beşar el-Esed lê belê ew kopîk ji wê mentelîtêta ne. Ji ber vî hewî qebûl nakin ku Kurd serkevin an jî zimanê xwe pêş bixînin an jî pê bi edebiyatê binivîsîn an jî rojekî ji roja bibe zimanek fermî li Sûriya. Digel paralel bi vê rengî re jî yanî îro em dibînin li herêma Efrînê bi taybet zimanê Tirkî serrast e yanî medresê wan dibistanê wan in. Heta dohna pêr li zanîngeha Şamê beşek vekirine beşê toreya zimanê Tirkî. Tu çawa tu vê qebûl dikî tu çawa netewek di hundirê welatê Sûrî û şirîkê te di vî welatî de tu zimanê wî qebûl nake. Ew çi dilê dinerin bi nerînekê dilê dinerin kek Mîrza wexta yekî berpirs vê gotinê dibêjê dibêji Kurda rojekê ji roja gon hatin ser masê rûnên wê ev mesela ziman jî bibe şertek ji şerta ku em ê qebûl bikin an em qebûl nakin. Yanî ew zehmetiyê dixin rewşa Kurdî jiyana Kurdî bin wê bibe şertek gelekî giran heta ku em qebûl bikin ku ziman hûn zimanê Kurdî bi kar bînin an jî bikeve destûra Sûrî de û bibe zimanek fermî. Yanî wê hewldanê didin ku ku bêjin em ev vî zimanî zû zû em qebûl nakin. Divê bi şert û mercê me be, ne bi şert û mercê we be. An jî hûn gelek tişta hûn ê ji xwe daxin an jî hûn ê seqfê an jî jê bêjin zikbanê şert û mercê xwe hûn ê gelkî bilind nekin heta ku em vî zimanî qebûl bikin. Bes gotinek min li wilo wek komentarek min ji ser xwişka Axînê ye. Yanî mesela Efrînê û yanî koçberiya we 2018 û dema ku Hesedê jê derket yanî pirasî ev planek navnetewî bû. ENKSê feqîrê Xwedê bûn di wê demê de yanî tu nikare têxi sûncê wa de ya di dua hege di vê dema dawî de jî tiştek kar nekirin bi rastî jî qelsbûnek hebû. Karîbû kar bikirina digel ku wan mektebek xwe li wir vekirinin. Û hewldanê didin ku karibin tiştekî baş miletê xwe re bikin, lê xuyayê dîsa hîn ew hêzên çekdar ew seyterê kontrola herêmê dikin. Ev hêzên îro îja tenderew hatinin, ev di hevalê şer yanî hîn xerabtirin ji wa hêzên çekdar. Ew îro re ew nerîn ew cem wa heye, ew nerîna hevbeş li cem hemî hêzên çekdar yê ku desthilatdariyê de nin yê an jî yê hevalbendên Tirkiye nin, hemî îro ew kontrol dikin herêma Efrînê. Digel wilo hinek carna dibêjin wek dibêjin hinek xêra didin xelkên Efrînê, mesela sê kes xistine perleman de yanî bi navê Kurda, lê belê ew çavê Kurda danagire. Ji ber mafê Kurd mafê wî yê xakê ye, mafê wî yê netewî ye, mafê yê ziman e, mafê gelek heye. Yani ne ew mesela bes tu wî razî bike an tê çend xorta ji wa razî bike û tê bê wela ev mafê we ye û hew ne zêdetir. Min dixwest vê bêjim. Wekî din jî xêrxwaziya Berzanî. Ew ê hewldan da gelekî ku di riya vê xêrxwaziyê de karibe mafê xelkê me yê Kurd li Efrînê biparêze. Lê mixabin xuya ye ew derfeta mezin nedanê. Yani ew derfet nedanê, belkî ew xêrê ku hatin ji demek xebera te bû, gerek ji gundê Kurda re be, beşek çû ji gundê Ereba re, ew digot xem nake, bela bigê Ereba jî da ku me qebûl bikin zû zû. Lê heta mesela heta ne jî nehatiye qebûlkirin. Bes ev tenê min dixwest vê bêjim. Bibûre gotina te bi şekir qut bikim. Wezîrê Perwerde, Wezîrê Perwerde yê ku divê zimanê Kurdî ji Efrînê, nefsa ji Efrînê û Tirkoyê navî vê çi ye? Tirko, belê, ji Efrînê. Wezîrê yê Perwerdeyê Terbiye û Talîm, belê, rast. Berê em zanin, yanî hemû kesê ku berê nêzîkî nîzama Be'es bûn, niha nêzîkî yan jî di hundirê nîzama şer'e de ne. Şer'e bi her halî yekî welatparêz, yekî ku mafê Kurda bixwaze, yekî ku bi rastî bifikire, fêdê li miletê xwe bike, ji xwe kesekî bi vî rengî nayne. Ji bo mesela ene kesê me ez zanim, ez zanim jî ene kese nikare aslan tiştekî bike. Mesela Efrînê ne wan yanî teslîm kir, lê em zanin jî tiştekî gelekî mezin bû, eva mesela dewletê mezin bûn, siyaseta wan bû, em vî tiştî fêm dikin. Lê bi kêmanî karibûn xwe bêdeng bikirane, ne li dijî hev bisekinin, ne ku miletê Kurd belengaz bikin û siyaseta xwe jî şerpeze bikin, hinek bi vî alî diçûn, hinek bi wî alî diçûn, wê helbet kesek ne rêzê ji me bigire û ne hesaba ji me bike û ne wê me li ber çavê xwe bibîne. Miletê ê ji hevketî kesek ne îhtîrama wan digire û ne jî mafê wan didê. Yanî em ketine heta nayîn di fikra me de heye ku dewletê mezin û mafê mirova û va organîzasyonê wan û ev giş derew in, giş ji xwe bi serê mileta dikenin, ev giş siyasetmedar di nav hev de ew fêdê dibînin û ê ku dibe qurbaniya van tişta gişa milet in û ne kesekî din. Yani bi kêlek xwe bêdeng bikirana li kêlek miletê xwe bisekinîne, ne biçûana ketîbe çêkirana, ketîbe bi navê Mişel Temo, bi navê Barzanî, bi navê Nizam kê û hatin êrîşî Kurda kirin di hundirê wan, di hundirê Efrînê de. Ew jî Mesela kevin bû, mesela kevin bû. Bes biborî kek Fêsel, bes min xwest ez, Tiştar dû xwe dixweşîne, yanî di emrê xwe de xelas nabe. Ez bawerim ew katî bû, demek katî bû, destpêka 2018 de bû, ew jî nema piştî salekê nema tu hêzên Kurdî eskerî bi tabê ene kesê li wir neman. Li Efrînê. Ma Ji ber Mustafa ne Tirk- jî hingê opozisyona Erebî ew alîkarî qut kirin ser Kurdayan. Tasfiye Na, na, kirin. Yani ew dîsa nemsawa awangê ew alîkariya got kirin, ew alîkarî jî ser wa hêza qut kirin yani. Belê, Ew bes xwe dixwazim bikar anîn li dijî Kurda û dûra îşê wan jî xelas bû, xelas wê wana gişa tune bikin yani. Belê, zanê xwişka axîn. Yani va hevala me guhar mem û ew jî nivîskarek me yê ji xelkê me yê Kurdê Qefqasyayê. Tiştekî balkêş dibêje. Bi rastî jî ev me peland li vir li hundirê Nerwêjî. Dibêje bi hezarên Kurdên Efrînî li Almanya de hene îro. Li ger dema ku xwepêşandanek çê dibe ji bo Efrînê 10 kes ji Efrîniya dernakevin. Di gel ku li bajarê Bonê Ew dibêje 300,000 Kurdên ji Efrînê hene. Yani ew yani mesela zatî jî yani mesela ek xelkê Efrînê eg ew xwedî li mafê xwe dernekevin yani bi rastî xelkên diyê Kobaniyan yê herêma Cezîrê belkî ew jî ansarî dilsarî bimîn yani dibe meselê. Ez te re me bes ev evaya kî bû sebeb. Ez nabêjim ku deh Efrînî dernakevin. Na derdikevin tiştê li ser xwe dikin. Lê bes ez ê yekê bêjim êdî nema baweriya Efrîniya bi partiya tê. Mebestek ji wê ev e. Ez yek bi xwe ez gelekî dûr ketim. Ji ber ku tu pê dihesê yanî tu têkevê nav wana tu nekevê nav wana tu yani wek tu darê tu xizmet partiya dikî wek tu darê tu wan bilind dikî ez naxwazim partiya bilind bikim ez naxwazim siyasetmedara bilind bikim tiştekî ji bo milet bikin ez ê wê bilind bikim ser çava lê tiştê ku ew bangewaziyekê bikin ji bo ku wek rûyê xwe pê paqij bikin yan rûyê xwe pê spî bikin di nav xelkê de na ez yek ez dernakevim we çi kir? We çi kir ji Efrînê re heta ku ez niha werim derkevim xwe pêşandana ji bo we bikim. Ev pêşandanê wisa ji bo partiya têkir ne ji bo Efrînê. Gelek spas Biborî kek Mirza bes ez ê dixwazim vê komentarê jî bêjim. Min got biborî dixwazim vê jî bêjim ji bo xelk jî vê jî zanim. Yani baş e xwişka Nedîna xwişka Axîn berbiçav distînim lê belê îro re wexta ewqa hejmarek mezin li bajarê Bonê heye û ez dizanim komîtek heye ji bo şopandina rewşa Efrînê hemî Efrînînê. Me heta îro re nebihîstiye ku tiştekî baş ji bo Efrînê kirin. Ew jî gazin ji wa jî tê kirin. Min dixwest ez vê tenê bêjim. Erê tiştê em ji xwe yek ji wê rexnê min jî ev e yanî wexta ku em bi xwe bi xwe ji xwe re nekin ne tenê Efrînê heme heme parçeyê Kurdistanê wextê ku em wekî milet bi xwe ji xwe re nekin ez lûma ji kesî nakim ez lûma niha ji dijmin nakim yanî wextê ku tiştekî tînin serê me ez lûma ji xwe dikim em ji miletê xwe dikin em heta kengî em ê bêhiş bin heta kengî em ê tim ji wan re xizmet kar bin. Qebûl dikin xizmet Ereba bikin, qebûl dikin xizmet Tirka bikin, xizmet Fursa dikin û wexta ku tê nuqtakî wek ana ev derfeteke dîrokî ye. Wexta ku Kurd di vê derfetê de xwe bi ser nexin, di jiyana xwe de bi ser nakevin. Li benda xelkê sekînî, li benda li benda dewletê mezin sekînî ne ji bo ku ka hûn çi dibêjin, em herin em nerin, em bikin em nekin. Siyaset ne ev e. Mafê xwe tê bistînê, tê bi destê xwe bistînê, tê êl ser xwe bikê dû re bibê ka piştê bidin min. Kes piştê nade miletekî ji hev ketî. Belê, belê. Baş e, gelekî spas. Ez dibêjim vî mijarê jî me têra xwe xeber da. Em derbazê mijara xwe yê dinê bibin. Belê, şanda ENKS'ê li Şamê ye. Em dizanin ku ji piştî civîna konferansa Nîsanê, 26 Nîsanê heta niha ku ewana daxwaz kirine hikûmeta Şamê bersiv nede ku bi wan re hevdîtinê bikin bi şanda ku ewana hazir kiribûn. Di vî navbeynê de em dîsa dizanin ku QSD û HSD û bêjin Mazlûm Ebdî bi serê xwe û ê dina bi hikûmeta katî re şeş heft hema di vî meha hayê dawiyê de li gor wan tiştê ku ew dibêjin di vî meha hayê dawiyê de pênc heb hevdîtina çêkirin. Lê mixabin heta niha ji bo şanda ku Kurd bi xwe wek netewekî destnîşan kiribûn, hikûmeta katî ew nekir, bersiv neda ji bo hevdîtinê. Lê di vî navbeynî de, di vî navbeynî de daxwaz dike ku ene kese biçe li Şamê bîro veke ya jî ewkê xwe veke li wê û hevdîtina bike pê re. Û ene kese jî niha li wê ye. Ez zanim min bi xwe gudarî gudariya gelek berpirsên ENKS'ê kiriye di vî warî de. Lê ez dixwazim bizanim ev çi fayda vî heye, çi zirarê wî heye û ya jî dibê ENKS li wê çi bike. Ez viya ji birêz Faysal dipirsim wek siyasetmedarekî ENKS li Şamê ye, temam li Şamê ye, heqê wî ye dikare biçe Şamê. Lê divê li wê çi bike? Bersiva wî çi bibe û daxwazê wî çi bibe? Em tiştek gudarî dikin. Belê. Ew wek te jî kerem kir te got. Zêdeyî çar cara û pênc cara û şeş cara Qesed wana hevdû dîtine hikûmeta demkî ya Şamê. Ew biryara ku bi hev re standibûn pêwîst bû ino ew encûmanê bi hev re şandewa divê yek be. Mixabin beşekî tenê diçûn beşê dî hiştibûn. Berî demekî çend endamê wa derbasî Şamê bûn û danûstandinê xwe hinek kirin. Ew şer'e jî ji wan xwestin û şandekî çêkin em ê bi hev re rûnin. Şanda RKS ya encûmanê amade ye niha. Bes hê dem ji wan re nehatiye wek divê tehdîdkirin. Demek ji wan re bêjin wê Mesela nibêjin 10 rojê dî yan 5 rojê dî ewilê viya wêna got Şam ji wan re bêje filan rojê werin ji bo em danûstandinê bi hev re bikin. Mixabin heta niha ew dem nehatiye teyînkirin. Bi ENKS'ê re ya bi şanda bi ENKS'ê re ya bi şanda Kurdî Kurdî de ew ê ku 26 Nîsanê hatibû çêkirin. Ew ENKS dibêje em tenê naçin. Belê. ENKS biryara wê dibê em tenê naçin. Divê şanda me bi hev re bê em ê herin. Heta roja îro û yê endamê endamê ENKS'ê bêlî ne xuyayî ne yê guherin yek do sê ji encûmanê encûman 12 13 14 partî ne tê de. Yanî destnîşankirî ne yê guherin. Bes lêviya roja ku ji wan re bêjin filan rojê werin wê herin û dixwazin ew danûstandina wan bi qesedê re herin, bi îdara rêveberiyê re herin yani. Belê. Bes niha niha bîroya wan ewkê wan li Şamê vekiriye. Ya bîro vekirine rast e. Belê. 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 Birêz Axîn tu çi dibêjî? Yanî çi ene kese niha li wê ye, li Şamê ye. Li wê bîroya wî jî heye. Bes wek birêz Faysal jî got û me jî xwe jî çend car me gudarî kiriye ku ene kese niha bi serê xwe naxwaze bi hikûmeta Şamê re li ser mesela giştî Kurdî biaxive û hevdîtina bike. Lê li wê ye hinekî kes rexne dikin dibêjin ê hê çima çûye wê. Lê hinekî kes nabêjin mesela Hesede û Qesede û birêz Mezlûm Ebdî ava bû çend car hevdîtina dikin. Kes wî jî rexne jî nake her kes di cî de jî dibîne. Bi dîtina min jî di cî de hevdîtin di cî de bes ji bo ku karê mafê Kurdî û Kurdistanê biparêze meriv dikare bi her kesê re li her cî hevdîtina bike. Û bi taybet dewletên wek Amerîka û Fransa û ka jî di navbeynê de ne carna. Lê hikûmeta Şamê heta niha bi navê şanda Kurdî ya jî Kurdistanî wî navî qebûl nake û naxwaze bi wan re rûnê lê vana tek tek dixwaze bi wan re rûnê tu çi dibêjî? Belê ev xala dawî ku te gotî ji xwe ew yanî em karin bêjin esas e, bingeha vê mijarê ye. Hikûmeta Şerh bi her halî naxwaze şandeke Kurdî, Kurdistanî bi hêz wek dibêjin bi hêz û rêz here li ber wan bisekine û bê em mafê miletê Kurd. Ew naxwaze, tu carî naxwaze. Bes yani hevdîtin jî dîsa ne problem e. Okey, bere hevdû bibînin. Bes ji bo min encam pêwîst e. Ka encama wê hevdîtinê çi bû? Heta niha meselen tu encam bi dest nexistine. Yani xebat û xebat û xebat û xebat û em laşekî siyasî ne, em ne leşkerî ne, em tiştê siyasî dikin, em hêzê Amerîka dibînin, em diplomasiyê wan dibînin, ê Fransa, ê okey wîn dibînin, bes ka wîn çi dikin, çi jê derdikeve? Ji min re ne muhim e te çûye Silavek li filanî kiriye, silavek li filanî kirî, dû re di quncikekî de rûniştî te bi ser xwe de difikirî ka ez ê çawa hevûka xwe ez ê form têxim formekî û ez ê çawa mafê miletê xwe bixwazim. Encam. Ew karê te dide pêş. Ka wê te çi kiriye. Wexta ku ez encamê bibînim ez wekî milet ez ê baweriya xwe bi te bikim. Lê heta niha derdikevin axaftin, axaftin, axaftin nema kesek baweriya xwe pê tîne. Yanî ez wek îro wek rewşenbîrekî yan jî wek welatiyekî, kurdekî, tenê kurdekî wexta ku ez dibînim hîn heta niha miletê me bi dû siyasetê ketiye ez dibêm ya yanî kengî wê ev milet rizgar be, wê kengî şiyar bibin, wê kengî azad bibin. Heta ku bi dû siyasetê ketine nabin ti tişt. Nabin ti tişt. Ji ber ku siyasetmedarê me ne çavê xelkê vedikin, çavê wan digirin. Dixwazin bes ji xwe re bikin hêzek û wela va em temsîla vî miletî dikin. Lê bes di rastiyê de temsîla xwe tenê dikin. Temsîla xwe tenê dikin, belkî ne temsîlê malbata xwe jî dikin. Gelek spas. Mamoste Elbaqî. Şerm, şerm, şerm. Em, em. Belê. Wek me ew kê jî kir rast e ene kese lê bîroya xwe vekiriye kesek nabêje çima vekiriye. Lê em dizanin ku hikûmeta şer'a heyetekî, şandekî bi navê Kurd û Kurdistanê heta niha naxwaze qebûl bike ku beramber xwe bibîne bêje Kurd û Ereb rûniştine mesela Sûriyê diaxivin. Mesela wî welatî diaxivin. Bi eqilekî wisa, bi mentalîtekî wisa naxwaze bi wan re rûnê. Lê tek tek dikare rûnê. Bi Qesedê re hema vî meha hay dawiyê dîsa çar pênc car rûniştine û Amerîka bi xwe jî tê de bûye ya jî Fransa bi xwe jî bi wan re bûye û ji bi bi ji ene kesê re dibêje were em ew bikin em bicivin ene kese wî qebûl nake şert datîne dibê şandê qebûl bike bi dîtina min eva dîtinekî di cî de ye bersivekî di cî de ye ya tu yê min wek Kurd qebûl bikî, bi giştî qebûl bikî ya jî ev te re rûnayînê. Lê hinekî kes jî rexne dikin dibêje ene kese çima çûye li wê rûniştiye, gelo dê di binî de çi bike, gelo niyetek wan ê dinê heye. Kesekî evê dinê jî behsa evê dinê jî nake. Ya vana vay diçin çend care piştê 26 Nîsanê me li hev kiribû ku heyetek me biçe. Tu jî ji wan re bêje wela ya tu yê heyetê qebûl bikî ya jî em nayên. Çi dibêjî tu? Belê ez gelek tişta bêjim. Bêje. Mesela çûna ne kesê bo Şamê ew wek gote jî got bîrok xwe vekirinin heta dixwazin çalakiya li wir jî li dar xin. Ez bawerim kek Mihemed Îsmaîl wê semînarekê li dar xe, semînarek siyasî ji bo xelkê Kurdên Ji bo xwe Şamê. berpirsek jî li wê hilbijartine, belê. Erê, nana heta kek Mihemed Îsmaîl li wir e wê muhadarakê bide an jî semînarekê bide li Şamê ji bo Kurda û Ereba. Ew dibêjin em dirin ew hêzên civaka sivîl, hêzên siyasî yê kevin, em bi war jî dijivin. Dibe ku şer an jî desthilatdarayê şer pêşerojê xwe biguhere, em karibin em jî bibin hêzek siyasî li wir. Yanî têkevin desthilatdariyê de, têkevin hikûmetê de. Yanî ji an ev ji xwe re plan dikin, nûka bo pêşerojê karibin tiştekî wek ENKSê ji bo Kurda yanî bi gelemperî bikin. Du tişt hene kek Mêrza, du tişt hene bala yekî dikişîne. Yek jê ENKSê projeyek pêşkêş kiribû ji bo kek Mezlûm Ebdê ji bo ku derbasî Rêveberiya Xweser bibin û bi hev re hertim herin Şamê. Ew proje rawestiya, bi ser neket. Dibe ku reaksyonek ji ENKSê çêbibe, tu bi şanda Kurdî ya 26 meha Nîsanê tu qîma xwe pê nayne û tu hertim diri Şamê bi hinceta no wela meselê leşkerî bi danûstendinê dikin an meselê îdarî yê rêveberiya xweser. Yanî hertim ez dibêjim û gelek car em ser vê kanalê gotiye, dema ku kek Mezlûm Ebdê û şanda xwe diri wir, bela yekî ji ENKSê têxin nav xwe de û bibin xelas bi mewdû. Yanî ev mesele çareser dibe. Ew dilê Kurda rehet dike. Dilê Kurda yê tevgera siyasî Kurdî ya bi temsîla ENKSê rehet dike. Nûvayê nûnerê wa jî di nav vê şandeyê dirin Şamê guhdar dike. Yanî wexta dema ku meselê eskerî guftugo dikin. Wexta meselê îdarî yê bi rêveberiya xweser guftugo dikin. Ma ev ENKSê ne beşek ji wê herêmê ye. Gerek ew jî zanibe çi çêdibe. Ew kêmasî heye. Berevajî vê hikûmeta şer'e dixwaze karib bike. Kurd du beş in. Dem bivê nevên du beş in. Beşê ENKSê heye û beşê Rêveberiya Xweser heye. Ez karim bi rengekî ji renga wê merşikê ji nav bin nigê Kurda Google bêjim bikişînim û ENKSê bînim bi aliyê xwe ve, wê çaxê wê ENKSê û cemawerê ENKSê li dijî Rêveberiya Xweser derkevin, wê hêz balî destheladariyê here. Yanî gelek sînaryo hene bi rastî tên binçavkirin. Û hinek jî dibêjin di bin maseyê de karê îro re ENKSê bi hikûmeta şer'e re rûniştî di bin maseyê de bes ragihandin nekirine. Dixwazin belkî hikûmeta şer'e dixwaze li wa jî guhdar bike ka daxwazê wa çi nin, gelo daxwazê wekî Rêveberiya Xweser in ana na jê gelektir in. Yani ew dixwazin vê jî zanibin û dibê jî ku wana civîn li wir hebin û bes li ser ragihandinê nayê ragihandin. Min dixwest ez vê bêjim. Belê. Gelekî spas. Di vî mijarî de ez bawer nakim tiştek zêde hebe. Em ê derbazê mijara xwe yê dinê bibin. Pêşeroja Rojava yê Kurdistanê çawa tê nirxandin? Belê. Birêz Faysal tu tu rewşa niha ku ku şîrove dikî û tînî ber çavê xwe tu siberoja Rojavayê Kurdistanê çawa dibînî? Dê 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 çawa bigihîje dê bigihîje kîja merheleyê dê bikaribe tiştê ku dixwaze bi ser bixe ya jî dê bi ser nexe cenabê te çi dibêje? Belê rewşa Kurdê Rojava girêdaye bi gelek tiştine ve. Ji ber Kurd nemane bi tenê bi xwe, hevalbendê wê jî çêbûne. Hevalbendê wê alîkar in bi wan re Fransî ne, Îngilîzî ne, Amerîkan in. Yê ku dijê vê meselê disekinê zehftir Tirkiye ye û gelek va kesên şofînî yê Ereba jî di vî warî de kar dikin. Ev girêdaye bi armanca Rojhilata Navî ya nû. Îro ku berî 40 salî, 45 sala jê re wek dibêjê xalê wê danîne, îro ji piştî 7 Oktoberê şerê Îsraîliya û bi Hemas ware, ez dibêjim wê ve hatiye girêdan. Berê Rojhilata Navî bibûre. Berê Rojhilata Navî nemaye. Rojhilata Navî berî du sala û îro ê nema bîne weka hev. Ew projek heye hatiye danîn, ew proje wê bimeşê heta kîja derecê bikaribin wê serencam bixin çiqas baş xirab wê her bimeşê belkî demek dirêj jê re divê. Di nerîna me de wê Kurdê Sûriye taybet Kurd bi xwe Rojava wê jê ne wek dibêjê wê roleke wa tê de hebe. Ew rola hanê wê destûra Sûrî de wê hebe. Ne weka ku ev kesê şofînîzm wa jî dixwazin wek ji ber me got îro jî danûstandinek çêbûye ez dibêjim ya ku ji koça spî derketiye û dehê vehê ez dibêjim belkî hikûmeta Amerîkî Trump û Şer'a jî bi hev dû re rûnin yek ji wa xalê ku bên ew kirin yek jê mesela zimanê Kurdî ye û hebûna Kurda di hundirê Sûrî de wek welatiyekî wek Ereba bê ne dereca di duwa û sisiya bê divê mafekî wa tê de hebe yanî wekî mafê Kurda jî û mafê Xiristiyana û ev mukewinatê di hundirê Sûrî de welatê di hundirê Sûrî de divê tiştekî wa di destûra Sûrî de hebe. Ema xeynî wêna di ya ku îja ji tiştê ku ji me tê xwestin divê em ji ezîtiya xwe ya partîtî ya hizbayetiya teng em jê xilas bibin jê. Ew mejiyê teng em bidine alî em armanca me pêşî û talî Kurdayetî ye ne hizbayetî ye. Hizbayetî rêyek e, wesîlek e, mirov tê de kar dike ku bikar vê armancê miletê xwe pêk bîne. Dereca jimara yek ji Qesed ji rêveberiyê tê xwestin ji ber ew hêzeke ser erdê di warê leşkerî de bê, di warê asayîşî de bê, wekî dî roleka wa ser axê heye. Divê ew jî ji wê ezîtiya xwe bê xwarê bikaribin ew Encumena Niştimanî Kurdî û çi kesê welatparêz di hundirê Sûrî de. Nivîskar bin, rewşenbîr bin, ew kesê bi serbixwe bin, tev de îro armanca wa yek bin bi wê şandekî herine Şamê û daxwaziya xwe deynin ser masê yanî. Wekî dî mixabin ez ê vê jî bikim wek rexnekî, heta roja îro tevgera kurdî li ne zelal e çi armanca wî çi ye. Yek hinek ji wa beşên jê dibêjin bera federaliyet bê, hinek dibêjin la merkeziyet e û hinek dibêjin la îdarî ye, la îdarî ye bê çawa herêkê ji xwe re wek dibêjê bendekî û şîarekî dibêjê dibêjin. Birêz Faysal di konferansa 26ê Nîsanê de li ser ew kekî li hev nekiribûn. Belê bi hev re kirine û îmze jî hatiye kirin. Li ser bernameyekî li hev kiribûn ku ka dê Sûriye çawa be û rewşa Kurda çi be. Yani Belê ew mesela bibûre em ê bêjin mesela federaliyet. Ev kesên yê paspor jê tê xwestin. Ew kesê ku wek dibêje yasayî xwendibê, yê ku zanibê di warê destûra de bikarbê alîkar bê pê re. Ne çi yekî siyasetmedara bê dikarê destûrekî deynê bêjê federaliyet çi ye. Ew wek bi erebî tê gotin la merkeziyet çi ye. Ew konfederaliyet çi ye. Herekê li ciyê xwe mefhûmek nerînek başqe jî heye. Ne federaliya meselen îro em ê bêjin li Almanya çêbûye bikarbin li Sûriye jî çê bikin. Yani ew millet wextê îtîfaq bikin, ev kes kesê paspor jê tê xwestin, yê ku nikarbin jî kesê paspor yê derva bikaribin bînin. Ji ber meselen em ê bêjin destûra Sûriya kevin. Wextê ku Fransî li vê derê bûn, yani yê ku destûra Sûriye çêkirin, di wê demê de Fransî bûn. Destûrekî gelekî zelal û paqij ku miletê Sûriye hemû jê wek dibêje wê feyde kiribana. Lê mixabin piştî hikûmetê Sûriye hatin û bi taybet Be'es hat, ew destûr li gor awaş xwe re dixwest, li gor serokê rejîmê dixwest, li gor wa hate tedîlkirin û guhertin tê de çêkirin wek awa dixwest xwe re. Îro jî kesê ku herên danûstandinê hikûmeta demkî re ew biya daîmî re bê kirin, divê kesê paspor bin. Bera siyasetmedar jî hebin, bes ew kesê yasayî xwendiye qanûnî be, yê ku ji destûrê fêm dike, divê milê wî di milê kesê siyasî lê re bê. Ji ber ev destûreke mesîrê miletekî ye, ne şolê welat danûstandinekê zarim civateke saetek du saeta zê bikim wezê derkevim. Ev destûrê vê danîn bi salê dirêj divê tê berdewam bike pê re yanî. Ji tê xwestin ew şanda guherin ser wî bendê mezin bi hev re biryara wa yek bê û kesê paspor bin. Bera siyasetmedar jî bin û wekî dî jî bar hebin. Lê mixabin heta niha ew tişt baweriya em de çênebûye, ev jî kêmayiyekî gelekî mezin e. Ji ber herekê ew ezîtiya xwe, partîtiya xwe ew didê pêş. Wextê bi vî me jî em herin em ê qelenê wê qelenekî mezin jê nêdeyîn. Gelekî spas ba Axîn Xan. Axîn Xan wek Kurdekî, wek dîsa rewşenbîrekî, tu pêşeroja me çawa dibînî? Hema wisa bêjin, pêşeroja me çawa dibînî? Yani em dizanin gelek tişt qewimîne heta niha û em niha behsa gelek tişta jî dikin, lê em hêviya me ya jî daxwaza me ya her kesekî ji me li pêş çavê me ew kekî heye ka em Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê çawa dixwazin û li gor xwe jî şîrove dikin. Bi dîtina te dê Rojavayê Kurdistanê di van rewşa da, di van pîvana da dê çawa be? Ez bi xwe ne gelekî yanî di alî siyasetê de ez nikarim zêde biaxivim, lê li gor tiştê ku ez dibînim, eger siyasetmedarê me bi vî rengî berdewam bikin û gotinê xwe nekin yek û hêzekê ji xwe re çênekin, çi hêzeke siyasî be, çi hêzeke leşkerî be. Niha hêzê me leşkerî heye, yek li erdê û ya din jî leşkerê roj mesela. Ew çima nayên? Mesela. Ne digotin bera rêveberiya xweser ji Efrînê derkeve ji bo ku pêşmergê roj werin têkevin Efrînê. Temam ne muşkîle ye yanî bera bes tenê Kurd bin. Kî dibe bera bibe, kî xwe dide pêş, kî ciyê xwe digire em ê wî qebûl bikin yanî. Wextê ku em nabînin tiştekî, ti gaveke praktîk, ti gavekî berçav li rojevê xuya nake, ez bawer nakim ku em ê xweşik tiştekî baş çêkin. Yanî illa eger dewletê mezin ev projeya wan be ku Kurdistanê çêkin, ev tiştekî din e. Jixwe em yanî eger ez. Tu bawer bike ku em bi xwe nexwazin kes tiştek nade me. Belê, kes tiştekî nade me, ne ez dibêjim. Niha meselen em bêjin wextê wan dil heye, wan dil heye lê eger em daxwaz nekin û em kar nekin li ser vî tiştî wê heta kengî dilê wan li ser me be. Na, û dilê kesî ne li ser me ye. Tu ya rastî dixwazî dilê kesî ne li ser me ye. Ew dixwazin hêzeke baş bibînin ji bo ku ji xwe re pişt bibînin, ji bo mesalihê xwe, ji bo berjewendiyê xwe ne ji bo çavê me. Yanî niha ji bo çi Ehmed Şera hat qebûlkirin? Giştik zanin ewa wî çi ye, bingehê wî çi ye, ji ku derketiye, çi kar kiriye û heta niha çi ye. Ji bo çi hat qebûlkirin? Ji ber ku xwe wekî hêz da pêş û milet bi dû xwe xist, quwet yanî got ez im, ez temsîla vî miletî dikim. Belê. Îca wextê ku em ji xwe re kar nekin wê kesek jî ji me re neke. Û bi vî rengî belê. Eger mamoste Mîrza destûrê bide min ez du gotina bêjim. Bira wê xwe xilas ke, bira wê xwe xilas ke. Yani ez hêvî dikim, ez hêvî dikim ku tiştekî baş çêbibe. Lê eger em bi vî mejiyî herin, bi vê ev xîtaba textî êdî ku hîn heta ji sedsala 18 de bi me re maye û heta niha em alem li dor me tê guhertin, em wek xwe dimînin û hîn em bi paş de dikevin. Îca em ê çawa pêşerojeke bi ronî bibînin li ber çavê xwe? Belê gelek spas. Kerem ke mamoste. Ji bo pêşmergê roj hûn tev de jê dibêjin hûn siyasetmedar in hûn şopînin jî di warê ragihandinê de bi temametî jî hûn dişopînin. Çend salê pêşî bi qesede qebûl nedikir pêşmergê roj derbas bibin. Digotin di hêz di hundirê bajarekî ya welatekî de çênabin yanî. Ji ber hûn tev de jî zanin dema ku DAIŞ Kobanê de bû belkî 80% ketibû destê DAIŞ de wextê Kurdistana Iraqê hikûmeta herêmê wextê ku 200 pêşmerge şandin ew û rizgarkirina bajarê Kobanê gelek wek dibêje erênî tê de hate xwestin. Yek jê divê Tirkiye qebûl bike û tev de jî zanin Pêşxabûrê de derbas bû. Hikûmeta Tirkiye divê muwafeqa wê bê, Amerîka muwafeqe kir û hikûmeta Sûrî muwafeqe kir. Divê yanî derbaskirina pêşmerga ne bi rehetiye derbasî Sûrî bibin. Berî her tiştî divê niha mesela muwafeqa hikûmeta Şer'ê tê de bê. Berê divê hikûmeta Beşar Esed ewa biryar dabana. Û îro jî divê hikûmeta herêmê muwafeqe bide, Amerîka alîkar bê, Tirkiye qebûl bike, Sûrî qebûl bike û Qesedê qebûl bike. Ne bi rehetî û pêşmergê roj bikar bin derbas bibin. Birêz Faysal, pêşmergê roj pêş xelqên Rojavayê Kurdistanê ne. Û pêşmergeyê roj pêwîstî pê nîne ku ji Xabûr derkeve ewî sînorê hemî bêjin ew qasa kîlometre biçe wê û ji wê jî derbas bibe biçe a car din aliyê Kobanê û Efrînê. Ma di sînorê ew kê de yekser dikare biçe nav sînorê Rojavayê Kurdistanê. Ji bo wî jî ew krîterên ku pêşmergên Başûrê Kurdistanê çûn di bin daxwaza Amerîka û Başûrê Kurdistanê û her wiha qebûlkirina Tirkiyê ji ber ku ew pêşmergên aliyekî din bûn, xelqê aliyekî din in. Û ê Iraqê tên hesab kirin. Hesab ke Iraq esker bişeyne nizam ku derê ew bike. Eynî avayê bû ji bo wî ew qistas ew qanûn ew yasayê ku ji wan hate xwestin ji pêşmergê roj nayê xwestin. Yanî ji bo derbasbûna wan ew tiştana nayêne xwestin. Li vir min bihîstiye ku anha hevdîtinekî heye li Rojavayê Kurdistanê ku rêveberiya xweser dibêje bira werin bikevin nav sîstema me em bi hev re kar bikin. Eva tiştekî di eslê xwe de tiştekî xirab nîne lê ka ew sîstem çawa tê bikaranîn ez mîna pêşmergê Başûrê Kurdistanê ku anha yek pêşmerge yek nav e bi awakî din kar dikin lê dikarin bi sîstemekî din pêşmergê roj bi awakî din biçine Rojavayê Kurdistanê ji ber ku ew kin xelqê wê derê ne û ê wê derê ne. Mamosta hêja. Ev ê wextê ku derbas be ne kesê sivîl in. Kesên pêşmerge ne. Sîlahê wa hene, top û leşkerê wa hene divê wextê derbas bin û çawa derbas bibin? Ne Amerîka her roj bi kamyona, bi tirra û bi nizam çi ji wê sîlah ji Iraqê derbas dike dibe Rojavayê Kurdistanê xwedê ji te re. Ew Amerîka ye. Ew Amerîka li ku derê bixwaze dikarê derbas bibe. Bi Xwedê em bi xwe jî biryar bidin heta Amerîka nebêje erê em dîsa nikarin bibine wê. Na na bibûre ez belkî ez nerîna te bi rêzê li ser disekinim. Na rica. Ez nerîna te bi rêzê li ser disekinim. Derbaskirina mesela 6-7 hezar kesên 10,000 in berê 10-12 hezar bûn. Belkî rojmar kêmtir bê. Wextê derbas bibin hêzeke qeweteke. Divê muwafeqatin hebin. Bê muwafeqe tu nikarê derbas bibe. Wekî sivîl kar kiribe derbas bibe û tiştekî dî ye. Bes ev ketîbe ne, fesîle ne, fesail in, sîlah destê wa de heye. Yanî muwafeqatê dewleta jê re divên yanî. Ez nerîna xwe dibêjim bi xeynî wê nikaribe derbas bibe. Ema ew camêrê got, ew bibûre, ew camêrê got ser ragihandinê ser televizyona Rûdaw daxwaz e, dilxwaz e nûbera bên derbas bikin. Ne wilo tu kes ne wek dibêje ne gorişme ye ma werin derbas bikin û xilas û ciyê xwe bigirin ne bi vî rengî ye yanî. Ew gotin rehet e mirov dikarê gelek tişta bêje wek mesela kurdî mirov dikarê biharê bîne kabokê bes di wî warî de ne wa ye yanî. Gelek spas. Mamoste Elbaqî li dîmena li pêşiya çavê te ku wek vîdyokî derbas dikî tu hem mesela navdewletî û mesela Kurda bi xwe jî tu pêşeroja Rojavayê Kurdistanê çawa dibînî? Pêşeroj bi rastî heta niha ne diyar e. Ji ber siyaseta dewletên navnetewî jî ne diyar e. Ka ew pêşeroja Sûrî bi çi rengî be. Her wekî dî jî yanî dema ku kongera wek bêjin Yekîtiya Kurda çêbû li ser nanavendiya siyasî an jî federalî bi rengekî ji renga hatin qebûlkirin ji her du aliya ve. Lê belê îro weke tu li gotara siyasî binere li ya Rêveberiya Xweser an jî li ya enekesê weke xwe dêdin paş. Erê hikûmeta şer'a qebûl nake lê belê gerek hûn bi tundî bi vê meselê bigirin. Yanî îro ro min gelek cara bihîstî ser zimanê hinek berpirsên Rêveberiya Xweser dibê em nenavendiya îdarî jî qebûl. Navendiya îdarî wek îro ro yanî tu çawa îdara komûna xwe dike yanî belediya xwe dike. Tiştekî gelekî xerab e. Bes navendiya siyasî di mafê Kurda diçespîne. Gerek ku her du teref, her du hêzên Kurdî xwe pê bigirin. Ya di duha enekesê beyana xwe derxistin wê rojê bi boneya 14 sala ser damezrandina enekesê, Encûmena Niştimanî Kurdî, tê di çi dibêjin? Behsa nenavendiya siyasî nakin. Dibêje em dixwazin Sûriyek demokrat, nenavendî, gelek hemî netewên tê de mafê wa yê çandeyî hebin, hemê olên tê de gerek mafê wa hebin, mafê Kurda di destûra Sûrî bê çespandin, em naxwazin kesek bê piştguhkirin, hemî jî têkevin mela siyasî de. Bi angoya navê Kurdistanê an Rojavayê Kurdistanê nema. Ew dixwazin bes mafin netewî pêk bînin di hundirê Sûriye, çarçewa Sûriya de. Ev gelekî xerab e wexta yek dakeve ji armancê xwe ew xwe daxe. Bê ku dijmin li hemberî wî bisekine. Erê dijmin li hemberî te disekine. Bes divê tu jî canfîdayiyê çekdariyê bike an jî canfîdayiyê bike ji bo va mafê xwe yê pêşî. Heta wek dibêjin xeleka dawî. Eger xeleka dawî pêk nehat wê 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 demê dikare bêje okê ez mafê xwe yê netewî biçespîn di hindira destûra Sûrî de ew ê û bes be. Lê belê zû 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 da nekev ji mafê xwe. Yanî her du alî jî bi rastî bi gumana min li gor xwendina min di siyaseta wa de di vê dema dawî de gelekî vegeriyane ji navendiya nenavendiya siyasî û ev jî tişkê xerab e. Eger bi vî rengê bimînin wê bitone yanî belkî mafê Kurda pêk were di heta destûrê jî bê nivîsandin mafekî belkî yê çandeyî be mafê siyasî wê tune be gelekî belkî çend heba wa têxin perleman de an jî wezîrekî ji wezîr wa bikin wezîr lê belê ew mafê tu bixwaze wek netewa Kurd netewa duwemîn li hundirê Sûriya bi wî mafê xwe yî bi gelemperî belkî pêk neyê. Ez ez ne çak bînim di gelekî di vê dema kêmanî di vê demê de. Yanî wextê ku dibêje mafê Kurda di destûrê de hebe. Behs nakin ew maf çi ne? Ewa danî wek yanî li gor beyana Yani li gor li gorî meriv zane ka mafê siyasî ne ya jî mafê bêjin çandî ne hunerî ne ziman e û tiştê wisa ye. Eger eger tarîf bike di binê peyva mafê de ku bêje wela eva herêma min e, eva leşkerê min e, eva dahatê min e, eva nizam çiyê min e û eva jî teqabulê federalîzmê dike ya jî teqabulê tiştekî din dike ew çax meriv zane ku wisan lê di binê gotina mafê de zaf tişt heye. Bêguman mesela ku got bêjin berfire ye. Lê belê gerek ew jî wek gote got bi nav bikin. Yanî ana miletek li vir heye li Nerwêj heye navê Samer e. Samîn e. 50,000 kes in kek Mîrza. 50,000 kes doza mafê xwe yê netewî kirin. Parlemana wa yê taybet çêbû, herêma wa heye, hemî herêma xwe diparêzin. Poçetek yanî aboriya dewletê beşek jê dirij wê herêmê re û dîsa jî wetandaşê vê Nerwêj in. Lê belê taybetmendiyek wa heye. Xweska Kurd wek wa hizir bikin bifikirin ku karibin rojekê ji roja li welatê xwe li Sûriya bela beşaş Efrîn heye, Kobanî heye, ser navê çi Cezîrê heye di herêmê xwe dê bi kêmanî xwe biparêzin, îdara xwe bikin û çetê wa hebe. Heta ana yanî gelekî me bang kir û çima perlemanekî ji xwe çê bikin. Perlemanekî ji xwe çêkin ew erebê di nav me de, ew fileyê di nav me têkevin nav me de ehle wisa nekevin nav me de bela herin. Yani ne gelkî derdekî mezin e. Lê belê xuyayê siyasetin yani Hesedê henin taybet dixwazin wa ereba jî bi kar werîn wek kaxez di pêşerojê de û belkî jî planên navdewletî belkî Amerîka ji war bêjî zû zû dev ji va herêma bernet ji Reqayê û Dêrizorê. Yani gelek tişt hene bi rastî heta wek min got siyaseta dewletên navnetewî ji bo Sûriye ne diyar e. Ew vê mesela şerع jî çawa ji lîsta terorê derketî ez ê karim wê jî li wir karim ser wî jî ez karim li wir tiştin baş bêjim te baş. Belê. Yani ew mesela mesela ew xelqên li Norveçê teqabilê Kurdê me li Şamê dike jiyana û teqabilê Kurdê me li Idlibê dike teqabilê wana dike wek Helebê Helebê jî her du taxayê Helebê belê. Teqabilê wan dike eger ne teqabilê herêma Kurdistanê nake yani. Yani ez dibêjim wek nimûne wek nimûne heger li van nimûneyên li hundirê welatên pêşketî binere kar wey doz bi doz bikin. Yani 50,000 kes bûn îro perlemanek wayî ji 50 kesayê her kesek 100,000 kesî temsîl dike. Ya em Kurd li Sûriya gem bêjin an jî ji Rojavayê Kurdistanê em 3-4 milyon in an belkî 5 milyon kes bin yani. Kêmanê Kurdê li jor ji bilî Kurdê Şamê Kurdê Helebê Kurdê Hemayê û hevalê. Belê. Belê. Belê gelek spas em vî xalê jî dibêjim em derbas kin wextê me hin hêdî hêdî zaf pêş ve diçe bêjin xalê me xala me pênca siyaseta desthilatdariya Ehmed Şer'a derbarê mafên Kurda da ez ê dîsa werme ba birêz Faysal birêz Faysal Ehmed Şer'a dûr nêzîk eva bêje çendîn sal e navê wî heye û anha jî hema bêje hemî Kurd ji nêzîk ve wî nas dikin û wî dişopînin ka çi dike çi nake. Lê û siyaseta wî derbarê Kurda da jî. Ez ê ji cenabê te bipirsim lê taybet van rojê hayê ku birêz mamoste Elbaqî behs kir va ew ew kê li ser wî ku tohmeta li ser ku wek terorîst dihate hesabkirin Yekîtiya Mileta kabîneya ew kê çi ye ê parastinê ewî ji 16 kesa 15 wî qebûl kirin ku ji ser rabe bes Çîn ew kir bêdeng ma. Ana Ehmed Şer'a û hevalê wî yê siyasî berpirsê siyasî li Şamê anha di riyê dewletê dinya de pîr û pak in tu tiştekî nekirine. Her çend Kurdê me li Almanya civaka Kurd do pêr nameyekî ji bo hikûmeta Almanya şandibû ku eva terorîst e, eva qatilê bi hezaran Kurdê me yê Êzdî û filan e, dibê şer'a neyê wê derê ku were wê derê jî were cezakirin. Lê ew dewletana anha hemî ê ku li ser wî ew danîbûn ew kî jî rakirin, anha ew jî wek mirovekî temîz e û bûye siyasetmedar, serokê dewletekî ye jî. Bi vî awayî pişta Ehmed Şer'a bi qewettir nebû beramber daxwazên Kurda li Sûriyê ya jî li Rojavayê Kurdistanê. Heta niha belkî hinekî ew ku wî hebûn ji tirsa be jî belkî hinek tişta qebûl kiribûn lê ji vî pê de dê beramber mafê Kurda helwesta wî çi be? Belê. Îro wek me got dehê mehê di danûstandineke û rûniştinekî wî Trump re heye. Pê jî kerem kir got nûberê navê wî di lîsta reş de bû li cîhanê bi taybetî û Amerîka 10 milyon dolar jî dabûyê ku bikarbê zanyariya ser dînê ew bide girtin ji me re guzîn û Amerîka wî anî pêkirina serokê Komara Sûrî. Û îro ew navê ku li ser hebû di lîsta reş de ser wî û wezîrê wî yê berevaniyê bibûre wezîrê wî yê hundirû ew ser hate rakirin lê mixabin 25 milyon insana hê jî ew wek çi dibêjine te ew benda ku li pêşiya wî hîsara ku girê dane hê jî ser Sûriya bi giştî heye. Kera em dikarin bêjin di warê polîtîkê siyasetê de exlaq tune ye. Yanî berjewendî hene, ew berjewendî ser mebade aye û ser exlaq giştî yanî ji ber vî hayeway Amerîka vî karê hanê dike, berjewendiyekî wî pê heye wî anîn. Ew berjewendî ez ê dîsa vegirim gotina destpêka got ez dibêjim yek jê armanca we ya ku jê re danîne berî 40 salî 45 sale min û rojhilateka rojhilata naviyeka nû bê avakirin yanî xizmeta va dewletê dora vê kirin ji ber vî hewayî ji dibînê ya ku 7 Oktoberê çêbû dixwazin ew dewletê got gotin em dijê emperyaliziyê ne emperyaliyetê ne îro wa kesa dixwazin ji pêşiya xwe rakin. Kî bûn? Hemas bû, Hizbullah bû, rejîma Sûrî bû, Beşar bû û rejîma Îranê ye. Ev kesê hanê îro baskê wa hatine qusandin. 12 roja jî li Îranê xistin sîlahê wî yê newewî sîlahê giran gelek cê telefat û wek dibêje weyran kirin. Îro wek dibêje ser wî warî dimeşê. Ev rûniştina ku mirov bixwaze bikaribe bêje ew piştî rûniştina wî û Trump hingê mirov bizanibe wê rewşa Sûrî çawa bê bi taybet jî rewşa Kurdî di hundirê Sûrî de wê çawa bê. Yani heta roja îro ev zanyariyê ku li gor ba min hene belkî ba xeynî min ê dî jî hebin yek jê divê Sûriye yek bê û ala Sûrî yek bê û mafê çi kesê di hundirê Sûrî de welat hebe divê mafekî wî tê de hebe. Ew mafê wî wek dibêje welatî ye, ziman e, çanda wî ye, ev vê tişt ev hemû bêne paristin û cudabûn navbera welatiyekî welatiyekî de tune be. Îro ev jê tê xwestin. Ev zanyarî ji Koça Spî wek dibêje derdikeve yanî destpêka wê yanî. Ema piştî car hev rûnin ekîd wê daxuyaniyek wê derkeve ji wê gihaya kîja derecê. Dîsa em ê li gotina xwe vegerin. Divê Kurd vê dema hanê bikaribin bixin berjewendiyê miletê xwe. Ji ezîtiya xwe, ji hizbîtiya xwe yê teng divê bidine alî. Bikin armanca wa pêşî û talî kurdayetî bê. Ne filan partî ew qesede ew mesede ew encuman ew filan filan dev jê berdin. Ke şexsê ke şexsê Ehmed Şere wextê hat ez dibêjim da xuyakirin li Efrînê Newroza xwe çêkin û gelek jî di wî dema şerê de îro vegeriyane gundê xwe. Rast e îro wek dibêjin zindanê wa hê hinek hene dibin girtin çêdibin, dizî çêdibê, tiştin wiya çêdibin ew wes em dikarin bêjin ew berî şerê wa bên berî 5 meh, 6 meh, 7 meh întihakat wek bi erebî tê gotin gelek hebûn di hundirê Efrînê de. Îro ew tişt gelek kêm bûne, gelek ji miletê Efrînê em dikarin bêjin beşekî baş mezin vegerin derî ji wan re sînor vekiriye jî ev kesê ku li derva ne ew li herêma hikûmeta Kurdistanê bin yan Libnanê ne îro bi serbestî mirov dikare bê jê vegerin. Belkî hinek jê çete bin bêjin ka wele 500 dolarekî ka 1000 dolarekî a derbas bikin em ê xaniyê te bidine te filan bîvan ya xweza ji wan dixwazin mehakim çêkirine yanî bi ser başbûnê ve diçê. Ev doxtê ku şerh de çêbû mirov va tişta jî wek dibêje inkar neke yanî. Ke şerh bi xwe heta roja îro dibêje em mafê Kurdan re ne. Li vir qewzekî vekim. Bilê, bilê. Do li vir okey parantezekî vekim. Do li Efrînê 700 heb darên zeytûna ji aliyê ewkê terorîsta ya jî ewkê wan ve dest danîne ser talan kirine. Dîsa do dîsa îro dest danîne ser mala yekî embara yekî nizam kî 200,000 dolar dixwazin. Yani ev bûyerên hanê gelo xelq dê çawa bi kîja tirsî bi kîja dilî biwêre were bikeve Efrînê. Her çend ji wan re bêjin wela vekiriye werin. Mamoste li vê derê ne tenê zeytûn bise bise birawî tamam ke paşa ez dor bidime te. Bibore ez dibêjim tiştê ku niha û berê cudabûnek heye. Ez vê dibêjim. Rast e wek te kerem kir got heta niha jî çete hene û pera xwe distênin û hineka digirin û berî demekî kuştin jî çêdibûn ev tiştê yanê. Ez dibêjim dema îro yanî siviktir bûye ji berî meselen 6 meha 7 meha ev meyê ku derbas bûne. Rast e wek te kerem kir hê jî îşkence hene, dizî heye, talankirin heye. Bes ez dibêjim kêmtir bûye ji berê yanî. Do du kes hatibûn kuştin. Do du kes hatin kuştin. Kêmbûna çi? Tamam axîn xan ez ê dora axaftinê bidime te tamam. Te tamam em birêz Faysal? Tamam belê. Belê. Axîn pêşiya behsa ew kê dikin. Ehmed Şer'a dikin. Gelo Ehmed Şer'a û tiştê ku niha tev ketine destê wî heta niha bi tirs bû ku gelek tişt dê werine serê wî ya jî gelek tişt neyne qebûlkirin. Lê beramber wî jî dîsa li ser mesela Kurd, Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê dîsa nedixwest tu pêngavekî bavêje. Her carekî ku digot erê diçû bi Tirkiyê re li hev dikir, cardin eqil dana û cardin dizviriya qebûl nedikir, dihêşta wisa û heta niha tiştekî îmzakirî jî tune. Hin çend pênc hevdîtin çêkirine, şeş hevdîtin nizanim çi ye. Lê anha de piştê van ewka di eqilê ya jî di ewkê Ehmed Şer'a de dê çawa be mesela Kurdistanê dê çawa be. Dê bikar be bêje wela ez merfekî demokrat im û mafê wan e û nizam çiyê wan e divê ez vana qebûl bikim. Pirs ji min e ya mamoste? Na na ji axîn lê wela axîn sê deqê me maye. Tamam. Piştî sê deqe em ê bigirin. Ez bawer nakim Ehmed Şera tiştekî qebûl bike ji ber ku Kurdê me ji destpêka ku Ehmed Şera hat hîn ne hêz li cem wî hebû ne tiştek ne şer'iyet tenê gotinek kir ku Kurd bindest bûn di dema Beşar de. Kurdê me rabûn li defê xistin û xelas danîn ser pişta xwe Ehmed Şereh mafê Kurda bidê. Ehmed Şereh dît Kurd wilo ne aniha ji lîsta terorê jî derxistin. Ev em behs nakin mebest çi ye û ji bo çi ye. Ev lîstikê dewletê mezin in. Îro ji lîstê derxistin sibe belkî dîsa bi rengekî din wî bidin alî bi rêya leşkerê wî ê biyanî bi rêya çi dibe bira bibe. Muhim ew lîstikeke mezin e ê dewletê mezin e. Lê em ka me wekî Kurda me xweştir hazir kirî. Em tim behsa planê xelkê dikin ka planê me çi ne. Me hazirtiya xwe ji bo çi kiriye? Me wî xeber da, me xeber da, me got plan an di behsa ew kê çiye xala ew pêşiya wî de me behsa wî kir hinek. Ê bes ne zelal e, ne zelal e. Ji milet re ne zelal e ka partiyê me li ser çi li hev kirine. Heta niha li ser têgehekê negihîştine hev. Têgeha sîstema ku em dixwazin çi form e, em çi ji xwe re dixwazin. Baş e. Gelek spas. Mamosta Elbaqî du deqê te heye, kerem ke. Tamam. Spas. Bêguman dema şerh de tiştekî ji bo Kurda nehatiye kirin. Hemî tiştê teyorîn in, nezerîn in. Dibêje em ê jiyan xweş bikin, em ê heqê Kurda bidin. Lê belê li ser erdê tiştekî wiha tune. Weko xwişka Axîn got, di deqa ewilî hat di cî digot ku ev dewlet nabe dewletek federalî. Ez federaliyê qebûl nakim. Yanî ber Kurda girt. A di dua bêguman bandora Tirkiya gelekî li ser heye, Tirkî çi jê re dibêje ew ê pêk dînin, kêmanî di heqê mafê Kurda de. Ya sisiya heta ne Efrîn û ne Serê Kaniyê û ne Girê Spî li Kurda venegerandiye di gel ku herêmên Kurdî nin û heta xelkên wê yê penaber venegeriyanin cihê xwe. Yanî belkî teka teka vedigerin lê belê venegeriyan wek rengekî sîstem. Ew êrîşên li ser Eşrefiyê û Şêx Meqsûd li Helebê hetana berdewam in. Çi jî dibêjim mesela peymana dehê Adarê bi qesedê re hetana ew xwe dipaş ne qesedê xwe dipaş an jî hesedê xwe dipaş. Ragihandina Sûrî bi taybet ev kesên ku derdikevin û şero berevaniyê li ber hikûmeta şer'e dikin gelekî dijwar in, gelekî şofînîn in, dijminayîk gelekî mezin didin Kurda ji bo ku Kurd xuyayê mafê xwe naxwazin, ew bi xwe jî lê dinerin dibe ege mafekî Kurda hebe heqên muwatenê jê re bêjin wetendaşî li vir divê wetendaş bikaribin zimanê xwe biparêzin hew ne zêdetir yanî ew heq ji ber we tê girtin. Lê belê tiştekî balkêş heye Kek Mîrza ez ê vê gotinê bêjim. Îro li Hikûmeta Herêma Kurdistanê ketî di navbera HSD'ê de û desthilatdariya şer e. Ew dibêjin em ê tiştekî baş bikin bi mercê an bi şertê ku mafê Kurda di destûra Sûrî bê çespandin. Hege ev mesele çû serî belkî di bin masê de vî karî dikin û di gelek ji ber ragihandina hikûmeta herêmê ez dixwînim bi vî rengî ser vî rengî disekine û dibêje em karekî baş li vê meseleyê dikin. Mesela şer û îro ro ku ev ji lîsta terorê derxistî di bin benda hefta de. Bin benda hefta jê dibêjin ji heta şeş mehan bi te re ye. Divê ev terorên nav cem te de divê tehemika wa biqewirîne bi taybet kesên yê gorî tabiî Sînê û yê şeşanî tabiî Rûsya. Divê ev her du bên tunekirin di nav te de. Ya di duwa, xala di duwa divê mafê pêkhatiyan an jî kêmnetewan li Sûrî divê pêk be. Bi vî rengî an jî wê dîsa vegerîn lîsteya terorê piştî şeş meha heta gulana 2026 de. Belê. Belê gelekî spas ez gelek gelek spasê birêz Faysal Meso dikim û her wiha axîn welat dikim û dîsa ji bo te jî mamosta Elbagê gelekî spas ji bo hev ku we hûn beşdarê vî bernameyê bûn ez ez xwe dibêjim bernameyekî baş bû ez hêvî dikim temaşevanê me jî ji me memnûn bûne tiştê ku dixwestin ji me bibîsin me ji wan re got û helbet têbiniyê wan pirsê wan jî hebûn lê dîsa jî em dibêjin mala we ava û mala wan ava ku ava du saet ew jî bi me re ne. Heta bernameyekî din em dibêjin bimînin di xêr û xweşiyê de, şeva we mîne xweş bi xatirê we. Şev baş. Şev baş.